Xeml û rewşe şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Xeml û rewşe şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Beyta Feqiye Kubra Xaniye Kubra Xaniye zimanê Kurdî. Beyta Feqiye Kubra Xaniye Kubra Xaniye zimanê Kurdî. Bi xeml û rewşe şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Kewkeb çiyane, Kubra teyrane, Kubra teyrane zimanê Kurdî. Kewkeb çiyane, Kubra teyrane, Kubra teyrane zimanê Kurdî. Bi xeml û rewşe şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Bi zimanê xweş û şêrîn roj baş siba bi xêr temaşevanê me hêja bi dengê Hîkmet Tunç bi muzîka Alî Ekber û Ergün û her wiha Alî Kil siba bi xêr roja bi xêr dawiya wê heftê xweş bê înşallah rewşa we çi ye em ê li vê derê seran serê du saeta bi hev re sohbeteke xweş derbas bikin helbet em ê bibin mêvanê mala we hûn ê jî bibin mêvanê stûdyoya me hûn dikarin ji min re peyamê xwe binivîsin silavê xwe binivîsin ez ê nimra me ji we re bêjim helbet Lê beriya wê em ê îro behsa çi bikin? Ez ê behsa wê bikim, em ê behsa xweşikayiyê bikin. Em ê behsa wan kesên ku dixwazin pora xwe biçinin, çima diçinin, wê çawa bê, etkiyê wê çawa ne, em ê yek bi yek behsa vê bikin. Di vê pêvajoyê de divê em hey jî çi hebin, em ê li ser vê meseleyê îro bisekinin. Ew kesên ku dixwazin porê biçinin, wisa difikirin ku biçinin, bila çi bikin? Êdî werin ber ekranên xwe, îro Doktor Mehmet Acu li vê derê wê ji me re behsa vê meseleyê bike. Wisa ji xeynî wê zivistan e û sar e. Helbet êdî em nexweş dikevin, em li kê dinêrin yan dikuxuke yan bi şewbê ye. Em ê behsa van meseleyan jî bikin. Em çi bixwin, çi vexwin, hey jî çi hebin. Ew jî wê ji me re Doktor Hasan Demir behsa vê van bike. Em li çi baldar bin, xwarin û vexwarinê xwe em çawa hey jî hebin, em çi cila li xwe bikin, em ê behsa van yeka bikin helbet. Ê me got hûn jî dikarin ji min re peyamê xwe bişînin. Nimreya me di bin ekranê de xuya dike, hûn dikarin lê binêrin 0506 657 53 62. Bi min rê nimrê hûn dikarin ji min re peyamê xwe, silavê xwe û pirsê xwe bişênin. Em ê jî li vê derê ji mamosteyê me helbet bipirsin. Ê wê demê em pirsê ku hûn meraq dikin kerem bikin ji mamosteyê xwe em bipirsin. Doktor Hasan Demir mamoste tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bin. Hûn çawa ne hûn baş in? Ev demek dirêj çêbû me we nedîtiye. Rast e, rast. Ê baş e ka îro îşallah bi wan agahiyê ku hûn ê bidin me em ê ji nexweşiya xelas bibin. İnşallah. İnşallah em bêjin. Doktor Mehmet Acu, mamoste tu bi xêr hatî ser çava hatî. Gelek spas, sağ ol. Hûn çawa ne hûn baş in inşallah em bêjin. Başim. Îro gelek kes ez bawer im meraq dikim pora we baş e mamoste. Ka em binêrin hûn çi taktîka hûn bikar tînin, kîjan teknîka hûn bikar tînin ê ji bo gelek kesan jî inşallah rê nîşanî wan bidin em ê ser wana biaxivin. Ez bi xêr hatinekê bidim mêvanê xwe yê dijî muzîsyenê me Hîkmet Tunç tu bi xêr hatî. Merhaba işlere. Merhaba, ser çava ez Îro bîrim. biçekî ez nexweşim, kome ji ber wê ez hatime ba. Doktor. Binêr dibê nexweşî hebe doktor hatiye berlingê we em bêjin. Sıra pêşî de ez im vêga piştre min hevalê min in. Di nav bernameyê de heke hewce bike em ê we wek rol model bikar bînin wê demê em bêjin em spas dikin mala we ava. Alî Ekber Ergün merhaba tu jî bi xêr hatî. Ser çava destê te sax bê ez bêjim Alî Kıl ew jî ji me re muzîkeke xweş lê dixe tu jî bi xêr hatî ser çava te hatî. Ê baş e wê demê bi destûra we mamoste ka ê porê gelekî tên meraq kirin ez ji Mehmet Xoce dest pê bikim. Mamoste Por çinandin çima însan hewce dike? Em bi wê dest pê bikin. Te dî gelek kes wek xweşikayiyê dibînin lê ji aliyê tenduristiyê ve jî tesîrê wê çi ne? Yek jî xebatê we li ser vê hene ez dizanim. Hinekî min behsa van bikin em ê kêfxweş bin. Ana porê însan îk wextê te yekî dinerî ê tê be çavê te ya ser çavê wî ya porê wî ye. Yani Rast e. Wî avê bo görüntüyê ew hewce ye, por hewce ye. Xweşikayî ye ne wisa mamoste? Xweşikayî ye. Çünkü ev îsal özellikle alî Türkiye îsal ev 20-25 sal alî sağlık turizmi de pir va değerik zêde çêbû bo Türkiye. Wî havî por şandin değerê wê her roja dire derba zêde dibe, mezin dibe. Bi qîmet dibe ne wisa? Qîmet dibe ama Ev dira xusûs pir değerli ye. Ev xusûs jî ka por bo kê em biçînin, ka kê hewce dike, kê nabe. Ev pir muhîm e. Çünkü por weşandin görüntük doğal e aslında wextê ew berxwe çêbe. Ew doğal görüntü jî tişkî wa xweş xuya dike aslında ama piştî por biçînî ew görüntü jî wextê nexweşik çêbe ya jî gorî Yapıya wê, gorî işte düzena wê, gorî işte porê wê vekirina porê wê er neçînî görüntü pir xera dibe. Wê çaxê dixwazî xweşik bî, wê çaxê xerabtir dibe. Xerabtir dibî, bêtir ne baş dibe. Cihê ku em biçinê de gelekî giring e ne wisa mamoste? Yani ew pir muhîm a xusûs ew e. Îca wî avê vê dera por rast e. Biçînî xweşik dibî ema Wextê şaşiyek çê bibe. Şaşiyek çê be ya jî teknîk yanlış be ya jî wê dira altyapıya wî xweşik çênekî durum xerabtir dibe. Ê baş em ê yek yek li ser van bisekinin behsa wan hûrgiliya bikin ji xwe bernama me dirêj em bijin du saet em nizanin çawa xelas dibe lê em ê behs bikin înşallah. Hinek ez berê xwe bidim Doktor Hasan Demir ew jî ji me re me got sermaye mamoste êdî zivistan e. Welê zivistan e li gor zivistanê ew qas sermayek dijwar nehatiye biya min nizanim. Hê jî me berf nedîtiye, baran jî me nedîtiye. İnşallah berf pêşerojê de inşallah wê bê yani wisa Bila were. jî wisa dibêje. İnşallah em bêjin lewra hişke salî zehmet e mamoste. Ne wisa? Ya zivistanê tabii yani ji ber sermayê Bexşendebûna însan çi kêm dibe, zeîf dibe. Belê. Wextê bexşendebûn kêm dibe, zeîf dibe yanî nexweşîn rehettir yani em bêjin mîkroorganîzma wekî vîr, weke vîrusa, weke bakteriya zêdetir meriv bi wan dikeve, nexweş dikeve. Yani wextê bedena mirov zeîf dibe bakterî û vîrus ji xwe re meydanekî dibînin, zêde dibin. Tabî nexweşîn peyde dibe. Ji bo navîna tabî gere meriv xwe biparêze. Çawa xwe biparêze? Berî her tiştê gere meriv hay sermayê hebe. Cilê xwe yani bergê xwe li gor em bêjin mewsîmê li gor zivistanê gere meriv xwe bike. Yani dema em derketin derve em li gor rewşa hewayê. Tabî rewşa hewayê. Tabî rewşa hewayê cana mesela tave meriv dibê tave derkeve derve Hew dibîne hewa dicemilê. Hewa serme ye yani. Em bêjin dereca hewa kêm e. Yani gere meriv bi tavê neyê xapandin. Yani li gor em bêjin hewa çi be yani çend derece be li gor wîna meriv tedbîra xwe bistîne. Zêdetir mesela meriv xwîdan bide, sar û germ bibe ew jî mesela bexşendebûna însan kêm dike. Lazim e meriv yanî hay ji wî jî hebe. Meriv mesela wextê xwîdan da îmkan hebe meriv cil û bergê xwe degîşkê baş e. Xencî wîna tebî zivistanê ji bona meriv nexweş nekeve hay ji xwarina xwe jî hebe. Îstiraheta xwe hebe. Yanî hem xwe xwe baş bistîne. Tiştê em bêjin vîtamînê tiştê vîtamîn bixwe, fêkê vîtamîn bixwe. Em bêjin mesela wekî işte. Giyayê sebzeyê mesela em bêjin vîtamîna wan zêde ye gere merim bixwe. Îmkan hebê tabî însanê ku mesela nexweş ket em bêjin serma girt yan jî işte zekemî bû yan jî şewbê ket. Yani îllahî meriv gerek îstirahat bike. Yani di nav tiştekî zav muhîm e. Ew bêhnvedan gelekî giring e ne wisa ji bo van nexweşiyên wisa wek şewbê em bêjin. Belê. Yani heya em bêhna xwe venedin em rehet nabin. Belê gere meriv bêhna xwe bide. Xen jî wîna jî yani em bêjin îmkan hebe meriv tabî em bêjin di bedena mirov de alî vîtamîna alî em bêjin elektrolî de yani kêmasîk hebe wîna meriv temam bike. Taybetî mesela zivistanê işte C vîtamînê C yan jî D vîtamînê yani tewsiye dikin. Hem ji bona bexşendimûna însan zêde bibe. Hem vücud qarîşî van mîkroorganîzme organîzme yani karibe wisa wana ji holê rake. Yani ev tişt muhîm in. Belê di zistanê de wê demê em çiqas hey ji vê hebin ew qasî wê baş bê. Belê ez ê berê xwe bidim Mehmet Xoca. Mamoste yanî beriya çinînê em bi vê dest pê bikin. Poreke tenduristî divê çawa be? Yanî poreke çawa em ê bêjin qence û saliqa wê tenduristiya wê baş e. Divê pora me çawa be? Ana por weşandin ya jî por dibe spî ya jî dibe girî rengê wê dibe girî ev nagiştik undurê laşê me de hadîse wa hinek yanlış derbas dibin ya jî hinek xweş ne xweş e ew denga wê xerab bûye ew mesaja wê dide me. Hebikê em alê bütüncül tib jî dinerin hebikê em alê sadece em por naçîn sadece em por bo neşê alta pê wê rast nakin. Em bêgî ka ev bo çi weşiye em wê jî hebikî lê dinerin. Bo her însanî ew sebeb neynî ye. Carna em derekî tiroid hormonê wî xerab bûne. Ew mesaja wê dide me. Em wê dira tiroid hormonê wî em rast dikin. Tên dengê wê çaxê ew por weşandina wî derbas dibe. Özellikle ba pîreka veya pir zêde ye. Carna em derekî vîtamînê wî kêm in. Özellikle em çi dinerin? Em genelde D vitamini dinerin, genelde em B vitamini dinerin, magnezyum, çinkom dinerin, demir depoyu dinerin, ferritin navê wê, em wê dinerin. Tabii ki vana jî ne aralıqê de bin. Genelde bo porweşandin em vana maksimum em dinerin. Yani genelde em nabêjin wala B vitamini va sêse de tamam baş e. Bo por neweşe em min gerek veya maksimum değerê wê de be. Maksimum değerê wê jî gerek hesiz dî be. Bo B vitamini mesela bo ferritin gerek em belkî bela gerek heştê be. D vitamini gerek em belkî bela notî be, sedî be, wa ciwara be. Wî va değera Em dixwazin kî maksimum hinek nexweşiya wextê evana kêm bin em vana tîncî ew nexweşiya wî şey porweşandina wî derbas dibe. Yani ferîtîn derekî çar e. Yani aslında wek ana berê niha me got yani ev bütüncül tüp konê bütüncül tüp hebekî jî ez wî wî jî ez vê durumê dinerim. Çünkü îro wextê por weşiya yani sebeb wextê bê vîtamînî be. Mesela demîr wextê çar be pênc be Ev hasî jî dibe, ev zû nexweşî dikeve nar xocê min. Belê. Zû naxwaze rabe here îşê xwe, naxwaze zilamê xwe biştexile, naxwaze îşê malê bike. Yani tama jiyanê namîne. Depresyonê em bêjin ne wisa mamoste. Depresyon jî, tabii depresyon jî. Îro komik nexweşiyê depresyon tanisî disînî jî tinerikî sebeba wan bêvîtamînî ye. Yani berê heftak berê alê Nisêbîn nexweşî hat cem me. Porê wî diweşiye ema me nert kî demîrê wî jî Kêm e. Kêm vala ye. Bir de aynı zamanda depresyon ilacı disîne. Yani tüye psikiyatri, psikiyatri gotiye wela ez tam nastînim xwarina xwe, vexwarina xwe, ez naxwazim şiyar bibim. Enerjiya min tune, sürekli ez xewê de me. Ew jî va şikayete, gorî va şikayete dibe ki wela ev benzemişî depresyonê dibe. Xwî mîna wî nertiye ya jî nertibe jî demekî pir jêr nebûye qîmet ji doktor. Depresyon ilacı da ne? Depresyon ilacı daha bêtir wî pê Ew xerabtir dike. Xerabtir kiriye hebikî. Çünkü ew ara wî zilamî xerab bûye, durumê din çêbûne. Neyse welhasil. Yani ji her alî ve bi hev ve girêdayîne wê demê em lê Tabii dimeyzînin. hev digere. Mesela ev nexweş me demir ilacı dayî. Tabii ev demir jî kijan demir? Demirê wextê tu dayê ew demir nekeve cî. Yani demirê ê emîlma wê xerabe be sıkıntı. Demir jî ew rêviyê wî xerabe be ew demir emîlmiş neke ew jî sorun. Wî havî demîr gerek xweş îlacê xweş bidê. Ew îlac jî rast here hedefa xwe. Wê çaxê son derbas be. Îro heftak vexwariye do em hevdu şalîn. Xoce got dinya min değişmiş bû. Yani îro ez pir xweş şiyar dibim, ez pir kêf Yani ew vücudê wê tijî bû demek. Tabii. Newsa mamoste hêza wê, enerjiya wê hat. Hat yani a porweşandin jî vê vî havî de pir muhîm e. Yani porweşandin ne yek xwe xweşikbûn e yani ne ew tenê ye. Aslında porweşandin ya jî durmê din vî havî de pir dehêlî ye. Ama tabii ki me got ev na jî Yani mesela mamoste em lê dimeyzenin ya wan ha behsa vîtamîna kir we behsa demir kir behsa em bêjin magnezyumê çînkoyê we gelek vîtamîn behs kirin. Ê em dema pora me diweşê em hema şampuan nizanim belkî tiştên din ji derve maskê tiştên ku em bikaribin ji derve bikin em dikin. Belkî. Wek te got em bakimê dikin nizanim em ser medyaya civakî çi dibînin hema mêna li pora xwe dikin gelek caran. Yanî mudaxaleya ji derve wê demê em bêjin kêm dimîne yan jî têrî nake. Ez ji ser vî awî bêjim, mudala derve ti mana wê tune. Ti mana wê tune. Yanî şampuan, saç döküm, ez sine qarşî dibêjim mesela. Komik ser şampuana werê ez dike. Ev ne giştik algin e. Ev algin e. Çünkü îro ez ji ser vêya bêjim. Îro ê me got derêkin giştik zanîn kî wextê undurê te vîtamînê te vala bin. Derve tu çi bidî nakeve nav nav xwîna te kî, nakeve nav Laşê te kî yanî bo saç bo porê te xweş derkeve yanî ev vîtamîn gerek hewceyekî hebe. Hinek mineral mesela silîka bo por pir muhîm e. Gerek ev cî de bin ya jî işte magnezyum, çingo vana giştik bo porê te hinek amino asit em dibêjin hene mesela vana gerek cî de bin. Wextê vana tune bin tu mana derve de ti mana wê tune ye. Bir de alê ê derve çi mana wê heye? Belkî ew kîmyasal marûz nake, ew bela kîmyasal marûz nake derve ew porê te denga derve ew pH'a wê ya orana wê xera nabe. Çünkü îro alê Mêrdîn jî mesela bi tim sabûnê pir em pir bi nav û deng e. Em bin doğal em pir kullanmış dikin. Ama kostik in vana mesela pir kostik in vana Yapıya Porê xera dikin mamoste. Xera dike. Çünkü îro çermê me ser wê komik mikrop jî hene. Ew mikrop jî denga wisa bike. Sonra nem oraniya wê heye. Ew nem nabêle zob be, nahêle pir va Nema wê jî pir zêde be. Aynen. Wê denga wê salamiş ke. Ew denga çi salamiş ke? Ew em bikî mikrobiyata wê. Mikrobiyata wê ew ê salamiş ke. Sonra Por jî were yanî por jî nav wê dira ya oraniya wê, pH'a wê, nema wê ev giştik ji me değerli ye. Îro wextê te bixtim sabûnê xulamiş kî ew pH xerab bû. Çünkü sabûnê ê bixtim Ziwa dike mamoste. Ziwa dike. Ziwa dike ewlî ew nema wê xera kir. Wa du diye hebikî kostîkê yanî wa zerar de wê dira. Harîş dike. Û Asya jî Îro wê ê ku sabûnê çê dikin bi me de hêrs bin mamoste ez bawer im. Ya wextê pH'a wê xweş çêkin. Bila dengeya wê baş çêkin ne wisa? Wextê pir çîk nexin ev kostîk nexin hundirê wê de. Çunkî dixinê de. Ê kostîk mamoste ev te dî carna lawabo tên girtin em dikin ê em vedikin. Kostîk ew e ne wisa? Yani tiştekî ew qasî bi zirar e yanî em wê jî zanibin. Kostîk dema mamoste dibêje bila tiştek newê bîra we, ew a ku em dikin nava lawaboyê xwe em ava gerim bi ser de dikin lawabo vedibê, bifikirin tiştekî ew qasî bi zirar. Yani madekê kîmyasal e dişewitîne yani. Wisa her tiştî dişewitîne em jî wê radibin li pora xwe didin. Aslında şampuanê de jî wek tursîl çi hebe wek tursîl madekê navê sülfat em dibêjin. Hundirê şampuanê jî ew heye. 80% belkî hundirê wê de sülfat heye. Sülfat tiştekî erzan e. Ya jî ê alê sabûn jî tiştê erzan dixe kî malê wî yek e bela bike deh. Aslında mesele ew e. Gewî havî gerek ewilî de em pir değer nexin ser va şampuana de pir değer nexin ser sabûnê de. Ez hebikî vêya ser wê dixam dixwazim bisekinim. Değer çi ye? Değer ne derve de ye. Değer hundirê me de ye. Ewilî ez dixwazim kî ser wê bisekinim. Wî havî yanî değerê ê mizin sedî neset sesedî not undurê te ye. Undurê te wextê pir qîm cê denga wê cî be tişê derve qîmetê wê pir kêm dibe. Hert jî were, alê kanserê jî were, alê nexweşê giran jî were. Ez dibim kî berê ka tu çi qîmet didî xwe? Ka undurê te çi qîmet undurê wê heye? Çiqas baş lê dinêrî? Ewilî ew pir qîmetî ye. Çünkü nexweşî wa ber xwe nayê. Yani Ji vîya wî tê. Vîya wî ez der ewilî. Derve na ez alê hundir dinerim. Mamoste te dî peyvekeyê dibêjin tu çi dixwî tu ew î. Yanî rast e li gor wê jî ez wê ji we bipirsim. Ev gotin rast e dema tiştê ku em dixwin ew laşê me li gor wê na şiklê xwe digire yanî em bijin ew vîtamînê me ew depoyê me li gor wê na tijî dibin. Belê. Belê. Mamoste em berdewam bikin. Gorî wê na em bêjin ew tiştê ku em dixwin jî gelekî giring in. Rast çünkü îro tu sürekli te çi xwar? Te te karbonhidrat xwar, te şeker xwar. Ê şekir îro, şekirê îro iltihaba laşê insan zêde dike. Çünkü te şekir zêde stand mesela kaloriyê çi qas e? 1000 kalorî. Ama te çi şewitand? 300 kalorî te şewitand. Ê 700 kalorî ser zêde ma. Ê kaloriya zêde enerjî fabrikasiya me ye. Ew enerjî fabrikasî işleyişa wê xera dike. Xera kir nahêle aslında mantık olarak, düz mantık olarak em vê difikirin. Demek ki ya te kalorî astan, kalorî demek enerjî ye. Kalorî zêde stan gerek enerjiya te zêde be. Halbuki ters Enerjiya me carna jî dikeve. Em dibe me îro gelek nizam şîrînayên xwar em xîre nakin rabin. Rast. Bela çi? Bela ew mitokondriyan bêjin enerjî fabrikasî dengeya wê xera dike, yapıya wê xera dike. Dewla bike enerjî nake enerjî vê nake dike iltihap. Hundirê laşê te ew şekirî zêde te xwar. Ya wî havê wextê tiştekî zêde şekir bixwî îşe îşe denga laşê te alê iltihabê dizîvîne wî havê. Wê çaxê ew îşe îş xera dibe. Îca wî havê vê dera de besleme kesinlikle muhîm e. Îro mesela tu zêde kavrulmuş kuru yemiş bixwî ew jî mesela yaxa denga hundirê yaxa wê xerab ye. Hundirê vîtamîn denga yapıya wê xerab ye. Ya jî Tiştê pir qizartma tu bixwî. Ev jî besîn yapıya wê xerab ye. Em jî em bêtir diçinê em dibêjin bila yê baş qelandî bin mînak mesela dema em kuru yemişek distînin em bêtir bala me diçê ser wan mamoste wê demê em pir tavsiye nakin. Belkî tama wê hebikî cazîb be ama ew yapıya hundirê wê xera dibe. Wî ya wê ti qîmetê wê namîne aslında aksine bê qîmet zerara wê zêde dibe. Yani dengê dibe dire alê zerarê. Ama wextê çî be ne kavrulmuş be wê çaxê qîmetê wê zêdetir e. Değerê wê zêdetir e. Dema em lê dinêrin çixwe em dibê o evna çîft kavrulmuş e çiqas xweş e bêtir qîmeta wê zêde dibê. Bihayê wê jî li gor ê xav em bijin zêdetir e. Demek ji vir pê de em ê piçekî berî xwe bidin tiştên xav. Zaten xwarina îro pir xerab bû. Yani bela hundirê wê vîtamînê wê kêm bû, tarim xerab bû, çi xerab bû. Bela wî havê Vîtamîn kêm dibin. Vîtamîn kêm gerek em vîtamîn têxin cihê. Bo vîtamîn têxin cihê jî gerek çi hewceye? Gerek derve supplement bisînî. Ya jî xwana xwe tê durust bikî. Cevî abî wextê ev por diweşe em ewlî vîtamînê wê dinerin. Ew vîtamîn em bikî ka dikarê beslema xwe değişmiş bikî. Dibê nikarim. Dibê ne mümkün e. Ev konfora min e, ez vê konfora jî naxwazim xera bikim. Wê çaxê ez supplement jî yaz dikim. Supplement jî wextê yaz bikim Ew jî düzenê kulamişeke ez hundir damarê didimê. Demirê wî jî, C vîtamînê wî jî, D vîtamînê wî jî. Alternatif hene. Yani vê dera ev gorî seçeneyê nexweş e. Yani nexweş wextê bêje wela xoce ez ê çi bêjî besteme adê besteme çawa tu bixwazî çawa tu bêjî kural çi ye gorî vê kural ez ê rê vê rêya ez ê bimeşim. Wextê bêje tamam zaten gorî wê şart şartê wê rast dikî ema Wextê ne uyumlî be, ew jî na, ev jî na, o zaman damaran em Mecbur em ê bikin. Belê. Wê demê em ê berê xwe bidin Hikmet Tunç bila ji me re stranek bêje. Paşê dîsa em berdewam bikin. Xoca behsa sabûna kiz em li Sêrtê em dibêjin sabûna kizwan e. Rast e ji xwe bi tim kizwan e. Ji kizwan e çêdibe qaşilî wan jî dixwin ji xwe. Ew sabûn jî çeşîta hinek baş in ez hinek kare baş in em bêjin ji pora min re baş. Ez barim li gor pora însana diguherîne û sen li gor çeşîta. Yağa te yağlî be, porê te yağlî be, bo belkî wê çaye îlk başta baş be. Ew yağa wê denga wê rast dike ama ew yapıya wir xera dike. Yani denga wê xera dike. Anakê komik nexweş tê cem me binkî şampona xwe bike heftê du roja. Dibê xoce ez heftê bikim heftê du roja pir yağlamış dibe gerek hero bişom yoksa pir yağlamış dibe. Ez ki berê na hera belate sürekli şuş te wê dere ya denga wê xera kir. Te belate xera kiriye te vur kirê qırsız döngü. Belate kirê qırsız döngü bu qırsız döngü derkevî bik heftê du roja heftê rokê bo wê dera ew pH'a wê ew yax orana wê zaten laşê te bîne dengê. Heya bedilê. İnsan sürekli dixwaze ki iyileştirme çebe laşê insan de yani bedena me wê dixwaze. Ama wextê tu şartê wê hebikî ji gorî wê hebikî Çekî alîkarî bidê. Wê çax çêdibe ama wextê tu sürekli tu derve de müdahale bikî yapıya wê xira bikî ew dere sürekli ew denga wê xira dibe. Lê dere ew yağlı saç kısa döngü ye. Bo kısa döngü derkevê gerek te hebekî normal denge bêrî. Em ê behsa wan çeşîtê porê jî bikin helbet piştî stranekê mamoste. Çûme Mûşê, Mûşa şewtî lê asê asê asê. Çûme Mûşê, Mûşa şewtî lê asê asê asê. Hewşa keşîş oda muxtê. Bexçê tir têrî û tarî Sed qatir de vetê nebilê Serban bin bar hînarê Qelendê yarê qelendê rindê Qelendê asê sed karê Qelendê yarê qelendê rindê Qelendê asê sed karê. Çûme Mûşê, Mûşa şewtî lê asê asê asê. Hewşa keşîş oda muxtêr bexçê tir têrî û tarî. Hewşa keşîş oda muxtêr bexçê tir têrî û bîye. Sed qatir de vetê nebilê serban bin bar hirmî. Qelendê yarê qelendê rindê qelendê asê sedmî. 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 Saet xweş dengê we her li dinê bê. Walla dengê te jî pir baş bû. Em bêjin ne wisa car caran pê bidin gotin. Ez spas dikim mala we ava. Sed qelendê yanî sed mî ye yanî sed. Sed mî jî li gor wê heyamê pir e ne wisa? Niha jî pir e wele. Niha jî pir e walla vêga. Ê Xwedê kir got qelend nemaye. Ne wisa? Serweteke mezin e yanî. Ê walla rast e lê Xwedê kir ez dibêm qelend nemaye. Pir kêm belkî li hin ciya mabê lê. Yarê lê hêja bê ne 100,000 jî. Meriv dide yanê. Mamoste ez bawer im rewşa we baş e. Em bêjin baş e nemaye wele êdî ciwanê me niha feqîra hingî zehmet bû ne dawet. Zehmet e. Zêr pir ba bûye. Aliyê me jî tedî zêr dixwazin li herêmê. Qelend bila tune bê em bêjin. Xwedê her kesî bigihêne hev du em di her bernameyê de dibêjin hezkiriyê wan bila bigihêjine hev baş e. Qelend ji holê rakin baştir dibe em bêjin. Ê baş e mamoste me behsa wê jî kir. Pirsa xwe vêga la ez Kercosî me aliyê Kercosê yanî her însan laqabekî wî heye. Ê we çi ye gelo me merak. Na ê min tune de ê berê. Bêje mesela pîrekek heye navê Zeyneb e demekî zemanda yani qelenekî zêde dane bêje Zeyneba 40 hezar e jê re dibêjin. Demek hêja bûye 40 hezar demek dane. Yani ew jî ew Qalan bûye laqab yanî. Ew qasî demekî hêja bûye û dane 40 hezar demek zêde. Ê baş e. Alek qelan de mesela ez hebekî ne wek we nafikirim, ez wek we nafikirim, ez wek difikirim. Aslında veya hebekî garantî dide bûkê. Na mamoste ewna next nextê dixwazin hem dibêjin ya başlık parası. Em vêna dibêjin. Ew ne mehir e, ew ne mehir e. Ya ku hûn dibêjin mehr e. Mehir bê tamam. Esas ev jî next e yanî. Ji bo yî ku hanî piştî ku bizewicin heyata we baş bibe, ji bo yî ku Wala qusurê wala qusurê nemêzênin ew bavê keçika dema qelendê distînin nadin wan. Yanî ê ku bidin jî pir kêm in. Wana dibê kurê me wê bizewicê bila next li wir be ji kurê xwe re dixwazin a mehrê a mehrê xebera wê weke weke garantî dibin. Mantiq ew be ew ne durust e. Ew baştir parası ew e. Boy keçika dixwazin ji xwe. Ne ji bo. Na qelen ez bawer im hûn şaş zanin. Mehr ji bo keçikan dixwazin bise ez ez vê meselê. Mehr ayrı ye qelen ayrı ye. Qelend wek dibêjin ya başlik parası ewna ji mala bavê keçikê re diçê. Ama mehr ji keçikê re dimîne. Mehr ji keçikê re. Ew mehr ji keçikê re dimîne yani. Qelend ji keçikê re dimîne ji ber wê nake. Dibe ku êwe li aliyê we wisa be lê tişta em zanin te dî qelend heta niha wek başlik parası ez dizanim. Ew yanlış. Yanlış. Em êna bibêjin bila êdî rabe ciwanê me gunah ne ne wisa. Zehmet e yanî êdî. Ê baş e mamoste wê demê jê berê xwe bidim we. Ez bawer im gelek kes îro ji me re binivîsin qusûrê nemêzênin bavê keçikan bêjin. Ê belê mamoste. Îro me got behsa sermayê me kir helbet her kes jî bi şewbê dikeve mixabin. Em hemû jî wek dibêjin ya bîtkî çayî em vedixwin ez jî vedixwim. Lê ji xeynî vê em serî li antîbiyotîka jî didin mamoste. Her çiqas êdî wezaretê ev na rakir bê reçete em nastînin lê dîsa jî gelek kes ji cîranê xwe derdora xwe em distînin mixabin. Antîbiyotîk bikaranîna we şaşiya wê çawa ye? Em ê ji we pirsin. Yani antîbiyotîk rastî yani wek em bêjin hebê êş êşbirînê êşê mesela hebê sanciyê ne weke wan e. Yani antîbiyotîk ji xwe navê li ser e yani li dijî bedena mirov e yani wextê em bêjin vîrusê yan jî mîkrobê em bêjin zirar di însan wextê wanan dikuje di bedena mirov de bakteriyê mesela ê ji bonê fêda ê başî hene. Tabî ji bona fêda însan xisûsen mesela ji mamoste jî behs kir mesela heta çermê mirov de jî mesela bakterî hene. Ji devê mirov bigire heta em bêjin roviyê mirov li her derê bakterî ne evane fêde dide însana. Yani hinek ê baş ne tabii hinek mesela vîtamîna hinek tişta wisa çêdikin. Ji ber wî wextê em antibiyotîk kar tînin em wan bakteriya jî ew bakteriyê fêde dide me em wan jî dikujin. Yani antibiyotîk em bîna bêjin bêyî doktora gere meriv îstîmal neke. Gere bi kar neyînî. Ê di wan nexweş jî wextê çûne ba doktor çünkü em gelek mesela em têne ba me. Nexweş dibe ya ji min antibiyotîk bî mesela. Ya dibe ez bê antibiyotîk ez rehet nabim. Wala em piranî em em daxwaz dikin yanî em dibê em zû rehet dibin. Ev şaşiyeke na. Vêga meriv çawa rehet dibe? Meriv pêşî îstirahat, meriv gere îstirahat bike. Gere meriv işte tiştê vîtamînî, tiştê mesela em bêjin hinek giyayê em bêjin wekî em bêjin kelem işte em bêjin işte Karnabahar, brokolî. Karnabahar tiştê wisa kerewîz yani tiştê wisa meriv bixwe yani di nava de hem vîtamîn hene em bêjin wekî mesela işte havuç em bêjin Gezer. tiştê wisa mesela vîtamîn tabii Bexşemundan însan zêde dike yanî. Ji ber wîna meriv gere bi vî şeklî meriv yanî tedawiya xwe bike. Em bêjin mesela wekî çayê giyayê. Yani însanê ku mesela şewbê ket yan jî zekemî ket heta ku mesela yani li Ewropa li Ewropa yani antibiyotîk qetan kar nayênin yani. Heta wê rojê nexweşek nexweşekî min hatibû qîza wî li Alman li İngiltere bû. Got qîza min çi eczaxane gotiye işte ez bi şewbê ketime derman xwestiye. Eczaxane gotiye hiriyê heywana hirî. Ev hiriyê em Hirî ya xwe berê dikirin doşek û nizam balgi. Vêca hiriyê hiriyê neşûştî. Hirî mesela ji heywana jê kirine neşûştî demekî bi şiklekî wisa ambalaj kirine. Gotine ez ê vîna bidim tê bike bin çengê xwe û tê îstirahat bike wê tê baş bibe. Demek ki demek ki hiriya ew qasî tesîra ama hiriya bê şuştin yani yani demek ki demek ki dibe ku bê jî were. Ama demek ki vêga mesela demek ki demek bi kêr tê. Koçer çima mesela wisa yani sağlam in demek ki Xwedê qewetê bide ciwan nebe me mast û panîrê me kêm bê. Tabii tabii sen mutlu mutlaka yani. Mikrobiyata ye aslında. Ên ha jî mamoste dema em lê dinêrin. Yani ez wîna dibim yani dikin aslında. Meriv yani ji antibiyotîka çiqa meriv dûr bibe nexwe çêtir e. Ji xwe em bêjin nexweşî hate halekê em bêjin antibiyotîk lazim e ji xwe doktor wê binivîsêne. Em wekî em wekî nan û xwê wekî nan û penîr em bi ser de jî bi doktora hêrs dibin. Antibiyotîka tabii. Em dibê ji min re illa divê tu binivîsê. Yani yani hoca yani ana ki dışkı nakli dibêjin mesela yani artık antibiyotik bêle vexun artık belki bila dışkı nakli çêbe belki mikrop mikrop nakli çêbe işte probiyotik nakli vatişta devsa dibe ki tu mikroba bikujî divê mikrobê baş çixicî ê baş bincî. Yani ji bona ji bona mikrobê em bêjin zirar de keve cihê war yani. Mesela ê mikrobê baş îstila bike yani. Ji bo yê baş bikaribin weke em bêjin du leşkeran bifikirin eskerê baş û ê nebaş her du bi hev verin bila ê baş zêde bin. Ê baş zêde be tabii. Yani mikrob jî wisa ne. Yani ji ber wîna meriv yani antibiyotîka gere meriv xwe dûr bike. İşte mezin çaya giye meriv çiqa yani em bêjin wekî ixlemûr wekî işte ada çayê em bêjin işte kuşburnu, melisa. Nane limone. Mesela larê Urfa'ya ez Urfa'yı şoğlu mesela wê derê zater. Havînê devamlî zater yani em bêjin li ku derê çay hebe zater jî heye. Cater yani. Ew qasî pê bikar Tabii yani çaya caterê heye yani mesela çaya caterê. Meriv çiqa kar bîne baş e. Mesela tabii av û xwarina meriv zor gerek e ne cemidî. Mesela av ji me re anîn cemidî bû. Me hinek xwar qirka min hemen tesîr kir yani. Ankara me got pir serma natiye lê li ava derve anîn ez bawer im ji ber ji ber wî ne meriv yani tiştê em bêjin ne cemidî yani. Li gor mevsîmê xwe biparêzin. Yani zêde av meriv bixwe. Îstirahat bike en ê baş wisa ye. Ê tabî vîtamîn jî muhîm in. Tabî vîtamîn ê mesela tebiî meriv xwe çêtir e yani mesela em bêjin C vîtamînê bi porteqala yani ne bi heba yani zehf îcab yani wekî Mehmet Xoca got tabî kêmasî hebe bedena mirov de lazim e meriv ji derve takviye dike yani ji damara jî takviye dike. Pirsgirêk di vir de çi ye Mehmet Xoca gelek cara bernameya de jî behs kir mamoste êdî ew fêkê ku em dixwin wekî berê nînin. Ji ber wê ew vîtamîn cihê xwe nagirin ne wisa mamoste gelek cara ji we behs kir yanî. Yani erê ev jî sebeb ne rast. Yani meriv düzenli mesela fêkî bixwe yani ne tenê wextê nexweşî yani meriv mesela em yani gere em zivistanê fêkiyê zivistanê bixwin. Em havînê ê havînê bixwin. Ê havînê bixwin. Mesela em vêga em zivistanê şebeş bixwin çênabe yani. Rast e. Ê havînê Portakal bixwin yani Xwedê yani her tiştî di wextê wî de çima xulqandiye demek ki wî çaxê mesela bacan bacan meriv mesela havînê heqeten bacan meriv hînik dike ne wisa hocam? Meriv hînik dike. Êsti bacan zivistanê bixwe meriv dicemide yani wekî goyê zivistan jî hewce em xwe germ bikin. Belê yani her mevsimê de çi hebe em gereke wîna bixwin. Tabii meriv hay ji cil û bergê xwe jî hebe. Wekî me got yanî zêde zêde tiştê avî bixwe. Îstirahat. Ev jî heye însanê mesela meriv xwe çawa biparêzê. Mesela însanê nexweş wextê mesela nexweşîna wê hebe nekeve nav insana. Em bêjin mesela wekî ev wekî metro, wekî belediye otobüse yani cihê qelebalix. Cihê qelebalix meriv gere neçe hem Yani nexweşîna xwe derbas neke. Însanê ku mesela mecbûr be mesela bi wîna herê werê gerek xwe biparêze. Maske gere me wekî dönem hat Covidê gere meriv maske yani îstîmal bike. Yani meriv Wekû belav nebe. Belê yani hem nexweşîn hebe bela nebe hem jî nexweşîn hebe meriv nestîne. Mesela em bêjin însanê em bêjin îxtiyar yan jî kronîk nexweşîn bi wan re hebe. Yani il yani mutlaka yani yani tavsiye min. Cihê qerebalix maske bire bi kar bînin yanî. Lewra niha jî bi rastî êdî pir zêde bûye û kuxuk zêde bûye. Em lê dinêrin ew kuxuk nêzî mehekê derbas nabe yanî. Temam belkî ne korona ye belkî nexweşiyeke berbelav nîne lê êdî di nav millet e wek salginek xuya dike ne wisa mamoste? Belê yanî ji ber hewayê yanî. Yanî ji ber hewayê cemidiye em jî dîqat nakin. Tabii zivistanê hewa jî hê qirêj e. Yani ji ber ku em bêjin Weke em qelîlferan pê dixin, sobeyan pê dixin. Em bêjin hinek ca hê jî komir pê dixin yanî ew jî hewa mesela çê dike. Mesela ji em bêjin ji şertê hewa jî mesela piçek bestega min ê meteorolojî heye de ji ber wîna ez dibêm. Hûn baş jî fêm dikin wê demê ji hewayê. Ega zivistanê mesela erd mesela Carna ji jor ve zêdetir mesela cemidê ye. Yani jor ve mesela hê çîke germ e. Germ e. Germ e vêca jê re subsidans dibêjin. Yani tiştê mesela hawayê mesela eliqî ye wekî partikula têne xwarê. Mesela weke mij mesela. Pûs, mij dibêjin ya. Xosî dibêjin, mij dibêjin. Belê. Mesela ewana jî mesela zivistanê zêdetir Hewa qirêj dibe yani. Ew jî zûtir digihêje me. Ew jî tabii bedena mirov yani bexşendibûna em bêjin riya nefesê hinek mesela hücre hene û wan çik hewan xira dike yani. Yapıya wan xira dike. Ew jî tabii ji nexweşîna re meydan dibeke yani. Tabii wek we got bexşandina me kêm dike. Yani em bêjin bikaranîna antibiyotîkan ya bê Antibiyotîk yani na yani antigripal ilac e em bêjin di nava wî de işte parasetamol hene işte anti histaminîk hene mere wana bikarbînê ez bêm bes e û istirahat bike xwe hay ji xwarina xwe û xwarina xwe hebê. Heta dibên yani xeberke dibê gotarê doktor yani şewb Heftîkî de derbas bî gotine çi heft roja de xilas dibe yani. Rast e gotinek wisa tê gotin. Em herin doktor jî heft roj in em neçin jî hefteyek e. Yani antibiyotîk yani ji ber wî ne nehewceye meriv kar bîne. Ê baş e Xwedê şîfayê bide her kesî wê demê zêdî se berê xwe bide Mehmet Xoca bîstik berê we xwest tiştek bêjin ser vê mijarê bihar bila nîvrê Xwazim ser wê hebikî tişkî bêjim mesela hebikî sosyolojîk olarak vêya bifikirin. Mesela îro Antibiyotîk wextê tu vedixwî aslında hundirê laşê xwe de tu savaş çêdikî. Îro kes savaş dixwaze çêbe. Kesek naxwaze. Naxwaze ne war. Mesela ya kemoterapi, radyoterapi ev jî hebikî savaş aslında laşê te de savaş e. Tiştê savaş em naxwazin aslında. Savaş yıkım e aslında. Îro kortizol yanî stres. Bo çi em belkî stres nekin, stres ne baş e. Bela çi bela kortizol. Ew jî kortizol jî savaş e aslında. Yıkım e aslında. Cey kortizol di nava me de jî çêdibe ne wisa mamoste? Çêdibe, çêdibe ew jî stresê ya jî tişkî wextê belirsizlik çêbe, kaygî zêde çêbe. Yanî vana tiştê kortizol zêde dike. Yanî tiştê kortizol zêde, tiştê wek antibiyotîk, Tiştê wek kemoterapî, radyoterapî ev savaş in. Tiştê savaş jî hîç însanolu yanî ê makul, ê humanîst qebûl nakin. Rast e, kes naxwaze. Em jî antibiyotîk bo çi me qebûl bikin? Yani yani ne mantıklı ye. Çünkü wê re yıkım çêdike. E tabii tiştekê ne baş em dikin laşê. Tiştê baş jî dikuje, tiştê ne baş jî dikuje. Savaş ev e yani. Ne var? Savaş tişkî were ye. Yani savaş nabêje bila ev xerab e kam biya bikujim. Düşman tehdit unsuru zî bikujim ama ê Baş nekujim tişk war tune savaşê de ê baş jî dire ê xerab jî dire. Mixabin e. Ama mesela me got çi dişqi naqlî. Dişqi naqlî çi ye? Dişqi naqlî. Ev jî tişteke nû ye mamoste ez bawer im. Ere nû ye. Îro ev sê çar sal e alê Tirkî nû derbû çêbî ama texmîna hinek va ê vî îşî dikin. Texmîna wan dibe ki hundirê ma du sê sala dişqi ê bikin tablet. Hûn çûn restoran da ya jî hûn çûn ya jî hin ezanê ka ez vê dişqiya vê dixwazim ka ez vê dixwazim. Mamoste ev piçekî ev wisa pir absûrd xuya dike lê divê ku îxtimala pêşerojê de çêbê heye. Hêdî hêdî dirûn direviya wî. Mesela îro mîkrobiyata değerek wê pir zêde çêbû. Îro derneyê wê çêbûn, derneyê mezin vebûn. Îro Ankara mesela çend heb xocê ez ê vî havî mizin ez nas dikim dernek çêkirine. Yek jî komşuyê min e mesela. Bo çi? Çünkü hakikaten mikrobiyata değerek pir mizin e. Ana me got çi? Me porê te wextê yağlanmış be. Porê te wextê diweşe mikrobiyata wê jî xirab ye. Denga wê de xirab ye. Yapıya wê xirab ye. Aynı şekilde wextê nexweşî jê dibe ana Hesen Xoce pir xweş qala wê kir. Dîsa wê de yapıya wê xirab be. Te antibiyotik vedixwî dê bêtir xirab dikî. Zaten yap xirab bûye. E te bêtir xera kir. E çawa be? Wê der savaş zêdetir dibe. Tu dijmin bêtir zêde dikî Tabii ama wextê mesela me got me got sosyolojik ez ê bêjim mesela ev. Wextê em bixwazin însanê baş zêde be gerek em çi bikin? Însanê baş gerek em zêde bikin. Zêde bikin. Dibe ki wala dünya xerab Em li wan baş binêrin. Newsa ew jî hewce ye. Aynen. Wan baş binêrin, em ê değer bidin wan, em ê dawiya wan bisekin, wan desteklemîş bikin. Îro lîderek wek lîderê me mesela kî wek wî baş tune. Ê gerek em çi bikin? Gerek em dawiya wî salan bisekinin. Em gerek wî desteklemîş bikin. Hem sağlık Ana îro sağlıkçı me. Îro ez sağlık xweş tesîs bikim. Bo wî dibe qîmet, dibe qîmet. Tabii. Çünkü lider her kesî re dibe lider. Yani ê binya wî de kî dişuxule. Tabii tesîrê li hev dike yani. Tabii hev dike. Çünkü hev dur etkileşim içinde ye. Îro wextê em însanê baş jî em desteklemiş bikin, ê baş wextê mezin bin, ê xerab ê kêm bin. Îro ez kê dibêjim kî wele wer em tişkî bikin ya xwe çişên pê. Çişên pê ma rûnê te eleştirmiş kî. Herkes dibê ez nakim lê bila her tişt baş be. Bila baş be nabe. Û bir de düşman re savaş ne dirust e. Însanê wextê baş wextê zêde bin zaten düşmanê kêm bin. Dengê wî hebûye. Xwedê jî zaten gorî wê aslında denge çêkiriye. Alê doğa jî were ye. Mesela alê doğa jî nerê hep denge ser vî hebûye. Yani tiştê baş zêde bû ê xerab zaten kêm dibin. Ama wextê ê Baş desteklemişe ki o zaman aliyê xerab diye aslında. Aliyê xerab zora ê aliyê baş dibe em bêjin. E tabi ya wî habî vê dera aslında her tişt seçîmê merov e. Yani tu tu kişan dixwazî tu başî dixwazî o zaman te bê baş bê baş ba ba wî bisekinî. Te her havî te ji wî desteklemiş kî. Ama tu ba baş nesekinî û tu sürekli baş eleştirmiş kî aslında cihê xerab tu sekinî. Wî havî jî alê salik jî were. Salik jî aslında Toplumê ne farklı. Toplum çi be aslında sağlık jî ew e. Sağlık çi be eğitim jî ew e. Ew giştik hevzûr etkileşim e. Dengê porê me jî, başixistemiya me jî, rêviyê me jî, nenûkê me jî, porê me jî giştik hevdûr etkileşim içinde. Yani îro me got por weşandin ne tek başına şampuan te kulamış ki porê te nema weşe. Sabuna bixtim kulamış ki porê te naweşe. Tişkî we tune. Çünkü etkileşima porweşandin ne yek tenê ye. Ev derve yapya derve te xirab bikî tabii ki sıkıntı ye. Yani îro tu sürekli tişkî kimyasal undurê SLS ye, işte undurê sulfate ye, işte SLS ye, vana giştik. Paraben heye. Paraben heye, vana giştik kimyasal in. E wextê tu şampona tu kulanmış ki, ya tu sabuna kulanmış ki, wextê pH wê û ev kimyasala undurê wê hebin. Yapya wê dira xirab bikî, e tabii ki wê dira porweşandinê çêbe. Çünkü denge xirab bû. Wî habî alê porweşandin de şampuan değerê wê ew e, pêvtutin ne. Ama sadece porweşandin ne ew tenê ye. Alê undur me got vîtamîn jî hene, hormon jî hene. Ariyeten mesela îro me got çi alê baz zilama daha çok işte DHT em dibêjin, dihidrotestosteron hormoneke ye, testosteron de çêdibe. Wextê ew zêde dibe ev porweşandin zêde dibe. Genetik dökülme navê em dibêjin. Ê wextê ev bo çi çêdibe tu vê sebebê wê nizanî û tu sebeb ranekî ê mecbûr e kî tu wê dira etkiya wî kêm bikî. Mesela bo etkiya wî kêm be jî em komik cara fîtoöstrojen em dibêjin. Navê wek hormonê pîreka benzemişî hormonê pîreka dibe. Em wê zêde dikin laşê însan kî yani ew wextê zêde be ew kêm dibe. Yani wek mikrobiyat aslında. Denga mikrobiyat ne çibe? Baş dikin cê ya xerab de. E tabi wextê denga viyalî bizim viyalî ew etkiya wê kêm dibe. Em savaş wê dire venakin. Çünkü wê vekî mesela îro minoxidil ve bihîst diye mesela. Minoxidil direkt ew hormon saldırmış wê hormona dike. E wextê saldırmış wê hormona dike wê çaxê tedbî prostat kanserî. Ya jî tedbî nexweşî din derdikeve. Ya jî cihekî zirar didiye yani. Ama wextê tu denge alê ê düşmanê wî tu zêde bikî, ê çikê wî zêde bikî ew dera tu bêtir fayde didî. Ya wî wî dire mesela alê saç dökülmesi jî yaklaşıma me ê wek me vîha wî ye. Yani ne ji derve müdaxale ji hin derve hundir de müdahale a ewlê muhîm ew e. Û a duye jî denge alê baş ya jî alê mesela ev tehdît be bo vî tehdîta kî dibe tehdît em wê zêde dikin. Em wê zêde dikin zaten viya bo viya viya dibe tehdît. O çaxê ew zaten savaşmış be ama tu direkt tu viya bikî tehdît tu saldırmış wê bikî. Dibe savaş. Savaş jî yıkım. Ew der jî xerab. Denge jî xerab dibe. Tiştên din jî derdikevin. Ê mamoste li gorî çi por diguherî? Mesela te dî hin kes dibê pora min yağ e, pora min ziwa ye, nizam pora min normal e. Li gor wêna jî em şampuana, sabûna bikar tînin. Em ê çawa fêm bikin pora me çi ye? Ez bêjim cureya wê û li gor çi em wê tişta ku em pê bişon hilbijêrin? Ana por analîzê gende ev ê doktora analîz dikin. Piştî analîzê ev teşhîs dikin. Analîz şart e şart e ema îmkan tune be nikarin herin ba doktor ew xwe karin analîza xwe bikin. Zaten por yağlî ne yağlî az çok herkes fehm dike. Fehm dike. Ya jî por kepek zêde çêdike. Ya por pir zuwa ye, ya por pir qirgan e. Yani nekî kök hatiye ya jî sadece şikestiye yani porê wî. Ev giştik şikayet konusî ev sorun sebebê farklî nin. Ya bi gerek ev arma wê gerek xweş bikin. Û ev dera jî por altyapıya wê gende Carna undur de sorun veya dike sıkıntı yani ew yapıya por xera dike. Carna jî derve. Wextê çevresel faktör be ev por yapıya wê xera kirin ew çevresel faktör em dûr bin. Mesela hinek nexweş tên cem min mesela dibê ki hoca wele destê min ziftanê dibe egzama. Zuwa dibe dibe egzama û kûn dibe. Zerar dibîne yapıya wê. Ê tu nerkî sebeb çi ye? Sebeb derve pir sar bû. Hewa zuha bû, ew der yapı xerab bû. Demek ki wê der hasasiyete wê ye. Gerek bu ziftanê gerek çawa bike? Bo bo nemlendir bike. Rast e. Gerek serma dûr bike ki ew yapıya wê wê der zayıf e. Ew zayıf hafika wê wê der ye. Wê der bêne koruma ew sorun derbas be. Ew sebeb çi ye? Sebeba wê hewa sert û sar. Gerek wê hebekî nerm bike wê dira. Yani wê demê divê em sebebê pêşî bibînin. Ewilî Li gor wê ne em tev bigerin. Tabii şart ewilî ew e. Mesela ya jî got wala xoce ez mesela çi pir sirê xwe ez şampona dişom. Roje du cara dişom. Sedbeş dişom, îvarê dişom. Emina ev kîmyesal e. Tu roje du cara kîmyesal maruz bikî, yapiya wir tu denga wê tê xerab bikî. Wala xoce ez dişom ama dîsa pir yağlı ye. Porên pir yağlı ye. Ê bela çi? Tu bikere yapı xera kir, yapı jî bela xera bû, vücut jî xwe dixê savunmayê de. Bela dixê savunmayê de divê bidira viye pir zuwa dike, şamponê kullanmış dike, zuwa dike. Ê gerek çi bikim? Gerek ez yağlandırmış bikim. Û ça xwe yağlandırmış dike. Ê tu zuwa dikî, ew xwe yağlandırmış dike. Tu zuwa dikî, ew dike. Wiya wî gerek çi bikî? Gerek denge bînî jî, bo denge bînî jî gerek bidira tu şampuan naxwe kullanma xwe bikî heftê du roja. Usul ev e. Ama heftê rokê usul ev e. Ama hero rojê du roje du care te bi denga wê xera kire. Ya vê dere bo porê te nebe yağlî tê çi bikî? Mecbur. Mecbur tê vêya bikî. Wextê sorun ev be ma. Sorun wextê ev be. Sorun ne ev giştik bin. Yani ev giştik durust in. Derve tu sebeb tune. Sebeb kure belkî sebeb hundir be. Mesela me got çi çermê te Ayna kure, ayna revî ye. Wextê revî ya piya wê mîkrobiyata wê xerab be, ew dengê xerab be, ê tabî kî çermeyê te jî denga wê ya piya wê xerab be. Îro alê sedefa salê jî, alê vitiligo jî, alê işte Nexweşî wek egzama. Nexweşî egzama jî vana giştik jî sebebê wê binî Hundirûyê me ye. Hundirê me ye. Sedî yani ê zêde ew e. Belê mamoste peki em bêjin weşandineke çiqas normal e? Yani Te dî carna bi taybetî em pîrek dibêjin nizanim işte me doğum kir, nizam mevsîmsel geçiş em dibêjin lê a ku em bêjin em netirsin divê çiqas bê? Rojê sed tel em bêjin normal e. Sed heb tel wextê bibeşe normal e. Ema sed tel dikarî bêjimêrî na ema a usul ev e. Te destê xwe avêt porê xwe. Te destê xwe avêt porê xwe. Ev navê navê wê dibin kî çekme testî. Te porê xwe wa zevk kir te şand. Te destê te tije bû. Wextê destê te tije bû. Yani ser dehî be temam kî vê re por diweşe. Hin cara jî em şiyar dibin ser balgê me tijî mamoste. Mesela ew zêde ye. Vîya wî vê re çekme testî îdeal e. Ya jî ser balîf te got zêde te dît ev zaten zêde ye. Ev ne normal e. Ya jî wextê me got çi sed normal e. Yani heya sedî jî normal e. Yani Hocam mijmart yani nêzîkî sediyê normal e ev ne sorun. Çünkü Cana em serê xwe dişon mamoste dîsa pir tê mesela. Ev heme yani di nav wî sedî de divê em bijmêrin. Gel bijmêrin çünkü ev heye. Çünkü Wê demê pir e. Ömre wê heye. Ana ömre me çi ye? Belli ortalama 80 sal. Örnek. Ama porê te jî ömre wê heye. Her ömrê xwe tije dibe biweşe tabii ki. Yani ev normal sonucu ye. Çünkü saç por derket Heya tu bimirî jî wê dere bisekine ne were ye. Umrek wê heye temam dike diweşe ênka sê meh e umrê wê ênka şeş meh e ênka salek e. Cê vê dere wextê. Dönge porê te zû umrê wê zû biçûk bibe ew de sorun heye. Yani mesela înka nerm kî umrê porê wî meh û nîv. Êviye demek ki hêdî dî êviye here alê wî alê. Yani porê wî. Hêdî hêdî por diçe êdî. Diçe. Diweşê. Ama wextê sorun ne be, sorun dönge wê şeş meh salik arasî be. Ev de normal e. Ama sebebê din çi ye? Gerek wî binirin. Wî hebî bidira me got ewlî tanı Ew tanî jî ka sebeb çi ye fehm bikî. Piştî wê sebeb çi be gorî wê tu têxî cî sorun derbas dibe. Ve a durust jî a rast jî ev e. Yani mesela mamoste êdî me behsa weşandinê kir ya. Her çiqas em carna belkî normal dibînin lê hêdî hêdî wek got ber bi êdî ku em mecbûr dibîn kel dibin. Ew yek jî em dibînin pîreka de jî ev heye zilama de jî. Yani di wê noqteyê de em hêdî hêdî dema ku vebû em çawa bijîn ew îşaret çi ye ez wê bipirsim. Çawa me fêm kin wela êdî pirsgirêk heye em herin serî li doktor bidin bêyî ku em biçênin. Îşar îşaret ev e ewilê me got me got çi çekme testî te balîf netikî wa ev taban kişik fam nekir ama tu destê xwe davî porê xwe ne wer. Yani destê xwe tavît porê xwe. Porê te wa hebikî wa nerm bûye wa hebikî zayîf bûye. Û Tenik bûye. Fire bûye. Alê dawiya xwe binere, ense binere. Ense wala xweş e, qalin de, hundirê wê zor destê xwe derbas dibe. Ders zor derbas dibe ama bider nerî xweş derbas dibe. Yani ev ewlê sebeb yani işaret mizin e. İşaret pir mizin e. E peki mamoste em bêjin çima ji patikê dest pê dike ez wisa bipirsim çima ji ensê na ji piştê na lê ji serê wê re dest pê dike? Pêşî ew der têk diçe. Jor me got çi hormonek heye ew hormona dönüşmüş dibe hebikî vê dira ev cê destê xwe dixî ser. Mesela ev dira vê hormona pir etkilemiş dibe. Ma alê ense û kêleka işte şakak bölgesi vê dira etkilemiş nabe. Ew hormon etkilemiş nabe. Bela etkilemiş nabe er hormona bağlı be ew dökülme ve çoğunlukla jî hormona bağlı ye. Sedî not alê zilama mesela wê ye wê hebî ev der vala dibe. Ama alê pîreka mesela wextê demîrê wê vala be. Mesela demîr bûye sifir yani depoyê wî. Ya jî vîtamînê kêm bûye heda jî diweşe. Heda diweşe. Ya jî sebeb ne û sebeb belkî işte otoimmünite em dibêjin. Alopecia areata em dibêjin mesela. Sebeb wextê ew be bölgesel jî dibe mesela. Ya saç kıran ve bizî mesela. Ew mesela ha ew der mesela bölgesel dibe. Ama wextê sebeb ne vena bin. Sebeb wextê ew genetik dökülme çik be ev pêşiye ew ji bela hormon ve dira duyar diye. Xwe bidim Hesen Xoca mamoste we kengî pora we we fêm kir we ev qas we hûn doktor in ji hûn ji van tiştan jî fêm dikin biburin em ê behsa we bikin lê yanî dema hêdî hêdî weşiya we ew talûke ew îşaret we nedîtin em bêjin. Valla rastî me zaf serê xwe neêşand. Yani me got me got porê got Biweşe cihê xwe de nemîne bira biweşe yanî. Ê ka bila Mehmet Xoca mudaxale bike em çawa bikin. Niha li tê dinêrim Hikmet mamoste em bêjin baş lê nêriye. Ê Alî Ekber Ergün abi. Mehmet Xoca jî yanî hêdî hêdî ew jî. Mehmet Xoca jî baş e. Ew gora emrê min tabî biçûk e ji min yanî. Por hebikî önemse hebikî önemseme yanî herkes önemsemiş nake. Mesela hinek însan heye tu dinalî kî pir değerik zêde de porê xwe hinek hene jî pir değer nade yani. Ev biraz hebikî ew e. Ama Komik cara me got sebeb çi? Sebeb hinek tişt hene. Ew sebeb wextê tu baş bikî û tu bînî jî sorun zaten tune. Yani por bibe jî ne sorun. Yani sonuç sonunda yani günün sonunda salat wextê xera nebe û ew ew sebat por dibeşe jî tu rakî sorun namîne. Ama me got çi por ekîmî mesela em dikin saç ekîmî em dikin saç ekîmî wextê tu dikî Sebeb hîn dewam dike. Mesela xoce muhtemelen sebeb xelas bûye. Texmîna me ama hinek hene mesela sebeb dewam dike. Ê bidire bir de ew sebeb hîn dewam dike dire porê xwe diçîne. Hîn sebeb dewam dike por diçîne. Ez genelde wiha wî ez tarîf dikim. Ana vê dera porê te bê 2000 hene. Te çû te vê dera 5000 jî te vir anî te xist vê dera. Vê dera 2000 esker hebû. Te vê dera 5 esker da 5000 esker da te xist vê dera. Te zêde kir. Te zêde kir. Zaten vê dera xwîn xweş nayê ser wir. Ya jî vîtamîn xweş nayê ser wir. Zaten cêkî ne baş bû. Zaten cêkî ne baş bû. Yani 5000 eskerê tê dijî çû. Ew jî herin. Pir zûtir herin. Hatta 2000 ê berê berê na zûtir ewlî ew herin. Ewlî ew herin. Êdin son ew jî herin. Wê demê divê em pêşî pirsgirêkan çareser bikin. Em stranekê guhdar bikin paşê em behsa ka çawa em ê biçênin em behsa wê bikin mamoste. Ê baş e. Suka Bitlisê çale were lavik zû were Di bin de çilne wale were qurban were Di bin de çilne wale were qurban were Dixwazim werim ba te were lawik te were Rê dûre pir xedar e were qurban de were Rê dûre pir xedar e were qurban de were. Bitlisê çem û kanî were lawik de were Kevokan li ser danî were qurban de were Kevokan li ser danî were qurban de Dixwazim werim ba te were lawik te were Ev çend û 40 sal e were heyran de were Ev çend û 40 sal e were qurban de Bitlis'te beş minare Beri gel oğlan beri gel Yüreğim dolu yare Beri gel canan beri Yüreğim dolu yare Beri gel canan beri gel İsterem yanan gelem Beri gel oğlan beri gel Cebimde yok beş pare Beri gel canan beri gel Cebimde yok on pare Beri gel kurban beri gel. Biraz sesim böyle. Hafîf lîmonî. Hinek tu nexweşî em bawerim xem nake tiştek nabe. Ji xwe me mamosta niya xwest tişt ji me re gotin bawerim tu yê jî li gor wê herî. Tabii tabii inşallah. İnşallah em silavê xwe ji Bilîsê re bişênin mala ta va saeta ta xweş. Em çûne Moşê piştre Moşê em çûne Bitlîsê. Newsa ê em bajar bi bajar digerin. Newsa ê baş e mala we ava destê we sax bê. Ez jî bi çend peyama bixwînim berdewam bikim. Ji Rihayê Mehmet Tunca ji me re peyameke xweş şandiye. Saeta te xweş mala te ava keko. Roj baş xwişka me gotiye bernameya we em her tim temaşe dikin gelek baş e. Bi taybetî ji bo Doktor Mehmet Acûz gelek silava dişînim gotiye û ji bo mêvanê te hemiyan jî silavê min hene gotiye. Ji Almanyayê Aras Beg şandiye. Ev temaşevanê me yên bêjin sabît in. Spas dikim mala we ava her hefte ji me re dinivîsin. Helbet peyamê we dema em dibînin em jî kêfxweş dibin. Aras Beg ji Almanyayê gotiye em silava ji we re dişînin em li we temaşe dikin. Ez gelek spas dikim em jî silavê xwe ji we re dişînin. Ji Fransayê dîse Muhammed Abdulfetah şandiye ew jî her tim ji me re dişêne. Gotiye tu çawa yî? Ez baş im înşallah hûn jî baş bin. Ez gelekî spas dikim ji bo we mala we ava. Merheba roja we bi xêr bê gotiye. Derdê porê giran e dibêje înşallah em ê çareser bikin. Ê wela wisa xuya dike bi taybetî ji bo mêran ez dibêjim. Elbet em ê heta ji destê me were mamoste wê rê nîşanî we bide em ê behsa wan bikin. Ez nav ber bidim peyama dîsa ez ê berê xwe bidim peyamê we. Ez ê niha berê xwe bidim mamoste Hesen. Paşê me dîsa behsa porê bikin mamoste. Belê mamoste niha me behsa şewbê jî kir tedî êdî di zivistanê de bi taybetî her sal jî em behsa aşiyan jî dikin. Aşiyên şewbê jî zêde bûne û em bêjin milet êdî hinekî dî hişmendiya wa bîlînca wa baştir bûye. Bi rastî bi kêr tên em çawa bikar bînin van aşiyan em kîjan çaxî li xwe bidin baş e hinek jî em behsa wê bikin. Yanî aşî em bêjin kesê ku mesela îxtiyar îxtiyar bê kronîk nexweşîn pê re hebê yanî ê grûbê rîsklî em ji wan re dibêjin yanî ê bin grûbê rîsk de bê wekî em bêjin işte personelê işte tenduristiyê Hinek mesela em bêjin kronîk nexweşî weke me got weke şekir, wekî em bêjin kronîk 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 nexweşîn weke koayê. Yani em vana grîp aşiya grîp em tewsiye dikin. Texmînan van aşiya yani wisa ê grûbê rîsik de ji wan re yani wezareta me yê tenduristiyê jî bê pere Aşiya Xerîbê çêdike yanî li ba doktorê ailî hekîmiye çêdikin. Yanî ê ku di wan grûba de bin tewsiye dikin bira bibin. Tabî berî zivistanê gere meriv bibê bike. Xencê wîna jî yanî me got hanê xwarin û xwarinê de tiştê mesela baxçebûna însan zêde dike gere meriv kar bîne. Ew jî mesela Wekî mîna em bêjin işte havuç, ev Trabzon hurması jî dibêjin, wekî em bêjin ev kundir qabaq. Rast e. Tam jî mevsîma wa. Rengê wan tev jî wekî cilê te wekî ber. Îro cilê min rengê gêzera ye û rengê em bêjin wekî mamostê me tiştê ku behs kir rengê zivistanê ne. Belê yanî baxşemûna însan zêde dike yanî em tewsiye dikin zêde bira bi kar bînin. Xêr jî wîna jî em tabî em geleneksel tibê re em dixebitin. Tedawiya ozonê jî. Fêde dide. Doh me ser hevalekî min doktor beriya di meha me nêzîkî heşt seans me ozon kiribû. Vêca doh em bi hev re bûn pîrekayî wisa got ku ev tedawiya ozonê min fêda wî dît, min got te çawa dît? Got her sal zivistanê zehf nexweş diket zilamê min îsal wisa nexweş neketiye. Yani ev sedema tedawiya ozonê ye. Demek fêde daye. Belê yani çünkü ozon jî bexşendbûna însan zêde dike. Yani gelek wisa tesirî Ev jî tercîhek em bêjin. Ew jî tabii îmkanê wî hebin yani wisa tedawiya ozonê bikin baş e. Xên jî wîna ozon tabii başka wisa gelek nexweşîna dem gelek tiştan jî tê bikaranîn ozon ji bo xweşikayê ji bo em bêjin wek got bexşandinê. Belê belê. Yani antioksidan çîka wî heye, xusiyeta wî heye. Xên jî wîna antiinflamatuar tesîra wî jî heye. Yani gelek nexweşî em kar tînin. Xisûsen yani em bêjin însanek tiştekî wî tune bêjî ji bona ku bexşandibûna xwe zêde bike. Ozon tedawîsî jî tabî Mehmet Hoca jî tabî wan înşa re dixebite. Rast e. Ew jî wan înşa dike. Tecrüba wî jî heye, ew jî karê tişna ji me re bêje yani. Ser ozonê ne wisa Belê yani ozon mesela gelek em bêjin wextê em mesela perepe dikin ew solûsyona perepe em bi ozonê mesela em ozon dikin. Mesela hinek em bêjin. Proloterapi em dikin dîsa em bi ozonê dikin. Yani gelek mesela ozon nav tişta de nav tişta de meriv karê îstîmal bike yani. Ê baş e mamoste îşallah millet em bêjin van tişta bi kar bîne wê demê. Yani imkana wan hebe em tewsiye dikin yani benê. Ê ku imkan jî tune bê heta ji wan werê bi fêkî yan bi xwarin Yani îstirahat yani em wekî me got yani illa meriv îstirahat bike yani xwarin û xwarina xwe hê ji wan hebe. Tabii min zêdetir tiştê proteînî bixwe yanî. Wekî em bêjin masî ye wekî goşt falan tiştê Mastê malê em bêjin û masî wek we got ev jî heftê carekî Mesela sîrke jî muhîm e sîrke. Yanî meriv ji xwe re mesela bike ehlaq yanî sibaha mesela kevçiyekî sîrke bike nava avê bixwe baş e. Ev sîrka ê sêva jî dibe ê gûyja jî dibe. Mesela selate di nav selata de meriv yanî wisa ji xwe re bike Çek bênayê giran e millet pir ez bawer im tercîh nake. Na vêga meriv mesela bikê nava salatê pêrê jî mesela em bêjin leymûn e işte yaxa zeyt e û em bêjin ava hinar e mesela meriv te bike wisa ew bîn hinda dibe yani. Rast e. Aslında meriv go hîn bibe Xweş e. Xweş e yani. Divê em xwe hîn Berê mesela min jî ji bêhna ez bibe bêhnayê xweş em dişe yani. Ê tabii dema insan hînî tiştekî dibe wek we got em zû. Ê tabii tiştekî fêde fêda wî hebe jî. Hebikî konuma wê önemli ye. Belê. Tiştî mesela insan çi değer dide wê gorî wê qîmet jî xweşikbûna wê jî çêdibe. Îro wextê tu yekî hevalkî xwe jî be ya jî çi be jî Tu qîmet bidî wê ya jî sevgiliyê te ya jî işte aşkê te yanê. Çîçekek jî mamoste kulîlkek jî tu pê re xweş diaxivî zû xweştir dibî. Ew zaten etkiya wê ye. Bê de çavê te çi dibîne yanê însan tiştê dibîne çika xweş bike ew qasa jî değerê wê zêde dibe. Mesela îro Hinek heval heye mesela tu dibînî ya ber çavê te dibe ki wala ji wî bêtir yakışıklı kes tune ya jî wî xweşiktir kes tune. Çünkü çavê te weye dibîne. Wisa xweş dibîne rast. Ama ew değer çi dide ew hezkirina te dide wê. Yani îro tişkî însan nas bike jî ew hezkirin jî zêde dibe. Yani ana xoce pir xweş got yani sirke yani tişkî qîmetî ye. Xoce qîmet ber çavê xwe da wê. Qîmetek mezin dayê ber wê, ber wê jî tama wê jî xweş bû. Ew bêhna wê jî nehat ber çavê wî. Wiya wê het ji berê ye. Însan çiqas qîmet bide wê. Yanî feydeya wê dema te dît li ber çavê te xweş jî dibe. Dema te bi xweş lê nêrî ne wisa? Her tişt, her tişt. Mesela tedawî jî wisa ne. Bibirînim mamoste. Tedawî jî wisa ye. Meriv mesela ev tedawî got em dikin geleneksel tib. Got însanek ji feydeya wî bawer bê were Bêtir tesîr dike. Tesîra wî ayrî ye. Êgo însan însanê ku mesela zehf baweriya wî tune bê werê tesîra wî neweke yanî. Herî şêxa jî herî xoce jî Her tişt heye. yanî her tişt were înanç wê Bawerî yanî ne? Bawerî tabî înanç wê de pir muhîm e. Yanî înanç ve çi değer didî wê de re. Tu değer nadî wê tu qîmetê wê jî etkiya wê jî nabe. Mesela îro placebo etkinlik dibêjin ama bence placebo bêtir bêtir etkiyek heye înanç. Alman jî ser Almana jî ser vê ye deney çêkirine. Nêzîkî sê heb însan îlaç daye wan. Îlaç daye wan. Ew sê heba de navan şekir jî hene, navan tansiyon jî hene, ên baş jî hene, her tişt nexweş çeşîtê ne. Sê heb însana îlaç dane wan û ê sê heb wek wê grûba jî îlaç nedaye wan, wek îlaca tişk daye wan. Tişkî boş. Navê em dibên placebo. Nertinekî etkiya wan her duya jî sonuç tedavî aslında baş. Hatta ê alî placebo daha bêtir baş in. Son nertinekî yani aslında kî çi înamiş dike gorî wê ew tesîr dibe çünkü insan gorî wê hereket laşê wê hayat enerjî dike hereketê dixe hereketê. Wiha wî vê dira înanç tişkî pir değerli ye. Yani me got çi me muska jî muska jî wextê te înanç. Tiştê ku em dikin em bi bawerî bikin mesela berê wek we got mesela berê ji me re çîrokek digotin li aliyê me digot xanimek işte dike û nake ducanî nabê nikarî bi hemle bibê işte çûye cem şêxa mele ya nizanim çi her kesê ku çûye jî ew xapandine herî dawî gotine here cem filan kes wê ew na teqez bêlê ku li ser te bixwîne bêlê ku tu ducanî bibê Ew kesê çûye jî ne kesekî rast e. Dibê bişkilê bizina xistine nava tiştekê wek niviştê danê de. Jinik ew qasî pê bawer bûye bi hemle bûye. Demek ew qas bawerî lazim e. Ev mesele li Qoziq çêbûye. Ez vî meseleyê. Ez ya rastiya wê nizanim wek hîkaye ji me re digot. Vêga na na ez vî meseleyê bêjim. Muhtemelen rast e. Bawerî li vir çiqasî girîng e neyse. Yanî li Qoziq ez Qoziq qederê pêşe sera şixulîm. Ev mesele li wir çêbûye. Mele Seîdê Mele Seîdê muhacir em piçek jî wisa piçek jî çîkê derketin. Em piçek jî mijarê dûr ketin lê ev jî ev jî di jiyana me de ne. Mele Seîdê muhacir jê re dibêjin. Ji aliyê Bedlîsê hatiye di wextê xwe de hatiye Qozlix. Vêca li wir ewqa çîka wî deng bûye bi nav û deng. Ji Sasonê Tabî çaxî Sasonê file hebûn. Jin û mêrek file hatine ba Mele Seîd, Mele Seîdê muhacir. Gotine ka ji niviştekî ji me re çêke. Yani file çûne cem? Gotine ji me re nivişt çünkü millet çêbar nivişt çêdike. Ka gerî çi em jî bibînin. Ew jî diçin bi wî bawerî diçin. Ew jî tabî tiştekî çêdike. Wisa pêçê dike dike nava kaxiz daha doğrusu ne li ba wan. Ondan sonra kaxizê dike nava paçikekî. Ondan sonra dibe gerek em vîna ne vekin. Em vekin çê nabe. Ondan sonra diçin. Tabi piştî qederekî piştî işte salek falan şûnde salek sal û nîv vî çaxî tevlî zarokê xwe têne ziyaretiye Seyda hinek hediye jî anîne. Zarok jî çêbûye. He zarok çêbûye tevlî zarokê xwe têne ba Seyda dibê bira Seyda bira dua bike yanî. Diçine ba Seyda Seyda dibê min çi kes wala dibê işte em Sasonê hatin falan. Em filan kesin. He dibê işte tabî tabî işte ew jî dibê Xwedê bi da ba mezin ke falan dua dike diçe vêca Seyda dibê dibêjine Seyda dibê ew te çawa ne ji were çêkira filan e. Ya ku vêga bi wî bawerî hatine ba me, madem kî baweriya wan heye, min du heb sê heb pişkul min xiste nava kaxizekî, weke nivîş ji ware çêkir, min da wa. Demekî baweriya ne bû, yanî min ayet falan nivîsandibana çênedibû, çunkî file bûn yanî. Nikarî wan bişkênî jî. Na erê, belê, madem kî baweriya wan wisa heye, min wisa da wan, demekî yanî baweriyê her tişt yanî. Wisa bawerî çiqasî girîng e. Êga mamosta berê bernameyê me hevna, wisa me Me da hev naskirin got ez neviyê Sultan Şêxmûs im. Sultan Şêxmûs. Ew jî li Mêrdînê ye rast. Aslında mesela li memleketê me navê Şêxmûs tev mesela eğlebê wan. Ez jî bûyû hêvî çûne ziyaretiya Sultan Şêxmûs. Piştre Xwedê Teala zarokekî daye wan. Vê cenabê wan xistine Şêxmûs. Aslında min piştî ez çûme ziyaretiya Sultan Şêxmûs min nû fêm kir aslında Şêx Mûsa ye navê wî. Şêx Mûsa ye. Vêca me wisa bi kin kiriye me gotiye Şêx Mûs. Aslında Şêx Mûsa ye. Şêx Mûsa ye yani ew na Bûye Şêx Mûs. Tabi yani navê wî zatê Şêx Mûsa ye. Yani navê Mûsa ye. Şêx e Şêx Mûsa vêca me kin me kin kiriye me gotiye me gotiye Şêx Mûs. Belkî tu vî Wala min ev nizanîbû. Mamoste min jî nizanîbû. Me got aslında programê got. Gelek cara Dibê ku ji bîra min çiye. Ey wala ez çûme jî ez gelek cara çûme jî lê ji bîra min çiye. Demekî tesîr tesîra baweriyê Yani bawerî muhîm e yani. Bawerî muhîm e. Meriv baweriyekî tiştekî de hebe. Mesela ev Behlûl. Behlûl mesela dixwînin diçe yani. Çawa diçe? Ev kitabê ê dermatolojî de derbas bin xocê me. Tabii tabii baweriye yani baweriye. Diçe nezam li serê tişta dixwînin ceta vijin qenalê mijara me îro bû mijareke din. Na na baweriye yani. Kitaba kitabê ê dermatolojî kitabê ê dermatolojî derbas bin. Mesela İrem Hoca kitabê derxist derkî wê dira vêya jî yaz kirin tedavi olarak vêya jî yaz kirine şok bû. Yani Demek ketiye pirtûkalî kolînan de. Tabii ketiye de. Aslında wê dira înanç yani çünkü înanç bağışık sistemî jî dixe devrê de. Aslında berê naje em ştaxilîn, berê na wextê tê bîra te em ser vê jî em pirse kirîn. Çünkü wextê înanç tu dikî ben yani ez xwe hez dikim, ez xwe derdim, ez xwe qîmet didim. Qîmet didim. Aslında ev Undurê te de agirê o ê hayat enerjisi zêde dike. Zêde dibe. Agirê agirê jiyanê zêde dike. Aynen. Agirê hezkirinê zêde dibe. Hatiş hatiş. Em ji xwe hez dikin ne wisa? E tabi berê na em yapımcıya were miştexilîn. Ew jî sakatlamış bû got spor. Rast e du hefte beriya niha mixabin qezeyek derbas kir. Em pêş şixilîn me jê got min hebekî înanca te er ser vê de ez ê baş bibim hebe înanca te wî hewî hebe sorun tune ye. Em wextê înanca te ev seqet bûn ji min gotine fitix ez artık êlê pişt nabim ew fitix jî be ba min değerê wê tişkî qîmetsiz e yani tişkî bo hayata min tişkî pir olumsuz e tu wer bifikirî derbas jî nabe. Wiya wê her tiştî yanî îro başiq semî de were, poroşandin de were, kanserê de were. Tesîrî her tiştî dike. Tesîrî her tiştî dike. Me bernameyê de dî de behs kir ya mamoste me got kesê ku enerjiya we dadixe ê her tim bêje ya îşte ez wisa me, malbata min wisa ye, nizanim zilamê min, xanima min. Me got ji wan dûr bisekinin. Çünkü enerjiya wê tesîrî we jî dike. Rast. Ne wisa ev jî gelek girîng e. Cemîya wê înanc, değer vana giştik kavram giştik aslında yek in. Va kavram aslında yekê hîzmet dikin. Çünkü yek bütüne bütün ji yekê hizmet dike. Me got berê jî me got em ser vê pirsalîn. Cemîya wê ev tiştê înanc, tiştê değer. Tiştê ku em dikin em bi bawerî bikin. Sistemî de değerek pir mezin e. Baş sistemê jî ew değerê wê zêde be jî kare mîkroba jî bikuje, kare grîbê jî bikuje, kare kanserê jî bikuje, kare îltîhabê jî bikuje, her tişt kare bikuje. Wê ev dera tiştê değer vana ne. Yani vana ewilî baş bin soru dune. Wextê vana soru nebe em çi bikin jî mesela em çi jî bikin çünkü ez alê homeopatî jî dinlerim. Wê dera mesela daha daha bêtir ser va enerjiya tiştê olumsuz em pirtise kirin. Yani ka mesela nexweşî derdikeve em ka em qazmîş bikin ew tiştê olumsuz. Binê wê de çi heye? Binê wê de çi heye? Ka ev kengî de ev yazılima wê çêbûye? Ev yazılima olumsuz. Yani dinlerî 5 salî, 10 salî hatta birêzikê cavê de cavê depremê yaşamış bûye. Ew depremê de ew travma maye. Ew travma maye, wir de maye derbasî zarok bûye. Cevîya wê vê de tiştê olumsuz wextê te heya nekî olumlu ew nexweşî jî derbas nabe. Ji ber wê em nexweşên carna kanserê pençeşêrê dibînin mesela baş dibin hinek jî xerab dibin. Çünkü ew înanca wê, ew înanca wê, ew heyna bo çi bûye kanser fehm kiriye. Yani ew sebebê fehm kiriye. Piştî wê ew zîhniyeta xwe alê olumsuzê kirê olumlu. Ew moral û stres kêmkirina stresê gelekî baş. Em xebaca wer dibêjin ama yani ev pir ser peyvê dibîne. Yani aslında işin özü va tiştê em dibêjin ev in. Yani ka tiştê nexweş, tiştê ne baş xisê ser xwe de te wana dûr bî ewlî. Wan bara ji xwe ser xwe bavêje. Belê mamoste piçkekî mijar guherî dema me jî kêm dibê ji ber wê zê piçek midaxele em bikin. Ji were me behsa Siltan Şêxmûs kir mamoste ji Siltan Şêxmûs mamoste Muhammed Şêx Mûsa. Şêx Mûsa Muhammed baş gotiye ez layê xaltîka Mehmet Acû me ez bernameya we pîroz dikim silava dişênim gotiye mamoste em wê jî bêjin me behsa Şêx Mûsa kir ji şaş nebêjim. Yani ez wîna bêjim emsa yani vêga tabî moral bawerî zaf muhîm e. Fakat Xwedê Teala li dinyayê her tiştî li gor sebeba çêdike. Rast e. Ew jî yani hikmetekî wî ye. Ji ber wîna yani em wextê vîna dibêjin yani gerek em muracatî sebeba bikin. Gerek em derdê yani Ev derdekî me bê gerek hem çara wî gerek hem bipirsin. Yani ji ber wîna gere meriv here doktora here muracat bike. Yani her tişt sebeb Xwedê Teala li gor sebeba xuluqandiye. Ji ber wîna yani ilmê tibbê jî ilmekî Xwedê ye. Mutleqa yani Dûr de jî bawerî heye ne wisa? Tabii bawerî heye fakat yes, gere meriv muracatî sebeba jî bike yani. Tabii sebeba em zanibin Yani me vîna got yani Bira millet şaş fehm neke yani nebêje ya wala temam her tişt baweriye. Hasan Hoca vê dira tiştê em dibêjin aslında ne Yani ne ku em înanca wan behs dikin. Em behsa baweriya bi xwe dikin. Yani aslında dîsa em ser çi dişalim ser laşê xwe dişalim. Laşê me îro înanca wê wextê ne baş be. Tabii ev bawerî çi be yani. Yani em vê dibêjin mamoste ez îro bawer dikim dema min ev vexwe Rebê min baş bike. Ez behsa vê baweriyê em dikin. Tabii etkî dikin. Yani îro ew şêx jî yaz bike muska. Ya jî xoce jî reştê ez bike. Înanca wî tune be reştê. Ya jî înanca wî muskê tune be. Wan îlaca bi wan tişta tune be. Her tişt aslında hizmeta wê şikî, hizmeta wê undurê hayat. Yani baweriya meriv çi be ew e yani. Gor baweriya wî. Baweriya baweriya dînî ji xwe em behsa wê nakin. Ew baweriya ku ew tiştê fêde bidê te, ew tiştê bikerî te. Werê me behsa wê kir ez çend peyama bixwînim mamoste bi îzna we. Merheba gotiye bernameya bi xêr bê ez her tim li we temaşe dikim strana ay dîlberê heke di repertuarê de hebê heke tune bê bila careke dî bernameyeke dî de dibêje ez û xanima xwe û zarok niha li we temaşe dikin xanima min gelekî ji we hez dike hûn dikarin bêjin ez jî ji wê hez dikim gotiye ê em bêjin Yusuf ji te pir hez dike te navê wê binivîsandana baş dibû ez spas dikim mala we ava em jî silavê xwe ji we re dişiyênin. Merheba roja we bi xêr bê. Bernameya we gelek hêja ye. Hûn dikarin ji Mehmet Xoce egzemaya porê bipirsin gotiye. Yanî di porê de dema egzema hebe çi bikin baş dibe mamoste. Anakê egzema me got çi sebeb vê dera pir muhîm e. Sebeb eğer derve de şampuanek, sabunek yanlış be berê ewilê şampuana xwe deşmiş ke ewilê ew e. Şampuanê çawa be gerek şampuan SLS, paraben, SLS, sülfat gerek vana tê tine be. Yani tiştekî doğal be ve pH'a wê û çika wê gerek gorî porê te be. Viya wê komik şampuan piyaseyê hene. A ewilê ew. A duduya jî genelde vana me got çi egzema alê por jî be derve çermê te jî be rêvî Yapıya wê xerab ye, mikrobiyata xerab ye, gerek probiyotîk kulanmış bike. A duya jî ev e, probiyotîk em tavsiye dikin. Û a sêye jî egzema de hebikî em omega jî tavsiye dikin. Omega tavsiye dikin. Özellikle hyaluronik asitê jî em tavsiye dikin. Çünkü ne moreniyat e û ew yapî çika wê xerab ye. Kaliteli hyaluronik asit piyasê hene ema bera me got çi berê na jî min ser supplementên pir şehalîn. Gerek ew omega û hyaluronik asit tişkî baş be, probiyotîk gerek tişkî baş be, ew jî baş şartê wê jî berê na şalîn karin gudarî bikin. Ev van her sê em pir tavsiye dikin. Alê egzema de. A pênca jî eğer wê dera de belkî carna müdahale lazim be. Wî havî wextê vana derbas nebû. Piştî wê karin herin ba doktorê xwe ê cîld ew ew müdahale belkî karibin bikin. Yani ev çar heb tişa bike muhtemelen derbas be. Yani yek probiyotik, yek şampuane û du de heb jî demek omega ve hyaluronik asit. Yani ji ber ku pora bawer dikim ya porê jî ya laş desta wan zehmetir e wisa mamoste yani her tim. Na aynı aslında. Mesela iltihaplı egzema dibêjin mamoste ez bawerim Ew jî cureyekî dî ye, ferqa wê heye. Wextê me got çi me got wextê vana derbas bû zaten hafîf e. Yani xweş derbas bû. Wextê ne hafîf be alê alê undur jî yapî xerab be ew enflamasyon wextê undur jî girtî be gerek antiinflamatuar tişkî güçlü fitoterapik destek gerek bisîne. Ya jî belkî îro doktorê ê cîlt çi dikin immünsüpresif em dibêjin navê wê bo wê iltihapê baskılamış bike kortizon tiştê wek kortizonê didin. Em we pir tavsiye nakin ama Wextê ev çar tişta derbas bû zaten sivik e. Ew nexweşiyê derbas be. Em wextê van derbas nebû em karibin çaxê antiinflamatuar etkiya ve ênik fitoterapi ilacı hene mesela. Belki em wana bidin wan mesela. Ev kekik ekstresi dibe, belki patülü dibe, işte bo barê karaciğeri sivik be, belki şelatör özelliği wê, belki em kulamış bikin. Yani gor kesa jî diguherê ne Enginar ekstresi. E tabii ana sorun ka Alê undur çiqa xerab ye? Yanî karaciğer barê wê zêde bûye, rêvî zêde ye ya jî undur iltihab zêde ye. Ew der piştî va çar tişta wextê derbas nebû wê çawa gerek doktor bibîne. Ez va çar tişta ez karim pir rehet tavsiye bikim. Vana ne sorun ama belkî vê der hadiseyek zêdetir hebe, farklîtir hebe. Ev çar tişta derbas nebû gerek doktor bibîne. Bê mamoste ez vê jî bipirsim. Hevalê min ê rejiyê pirsîn. Mesela şikandina porê em dijin saç kırılması. Ji kokê re nabe lê dişkê. Yani dûr de pirsgirêkek çawa dibe ku ev? Saç kıran ne were de ama wek tu dibêjî wextê saç kıran hebe. Ne saç kıran mamoste dibêjin ya saç kırılması. Ha saç kırılması. Ev dere ana por yapıya wî de aminosit hene. Me got çinik mineral hene mesela silika heye vê de pir muhîm e. Mesela lîzîn vê de pir muhîm e. İşte hinek Vana pir değerli ne? Ya jî hyaluronik asit mesela dîsa vê de değerli ye. Wextê vê de re va mineralê wî beslemê de nesîne û wextê wê de sonik wer hebe gerek vana têxe jî de. Ya jî derve de belkî hebikê hinek yağ kulamış ki mesela argan yağı wek işte Hindistan cevizi yağı Hindistan cevizi yağı mesela ew jî dibe. İşte vana ama kîjan mesela soğuk sıkımı yoksa kimyasal e. Yek jî bikaranîna wê şiklê wê jî ez bawerim. Tabii şiklê wê jî pir muhîm e. Wî abê vedera yağa kulamış kir. Mesela avokado yağı jî mesela wî abê pir değerli bu por de. Ew desteklemiş dike. Yani belki vedera yağ da belki bes be. Yani ew yapıyor abê ama carna destek belki takviye gerek bisîne. Gerek o por bibînin yani. Yani divê em bêjin pêşî tehlîlê xwe bila binêrê û doktor bibîne gor wêne tavsiye. Doktor bibîne ama ev doktor yani her her doktor saç por ne ilgi alana wê de. Wextê belkî ne ilgi alana wê cevaba wî ji xweş belkî nikare bisîne. Yani hinek doktorê ne mesela ji xwe branşlaşmış bûye. Yani ser her nexweşî nenere. Ser nexweşê por de mesela, mesela pîreka mesela ser wî avî de İrem Xan. spesîfîk bûye. Yanî por anakî dunyayê de otor e, kitabê yaz dike. Bir de ew xwe formulê xwe dexistiye. Ew formulê xwe jî anakî dunyayê tanıtmış dike. Berê mesela mehek berê Kosova bû. Heftek berê heftek din here mesela Arnavutluk mesela. Navê em bêjin mamoste İrem Hengirman Acun Newsa. Me şaş ne me şaş negot Newsa. Ne reklam ne Yani kesê ku meraq bikin dikarin ser internetê lê binêrin vê mijarê de jî doktoreke hêja ye. Alî por de mesela ew wî havî îhtisas bûye. Mesela çünkü her doktor wî havî îhtisas nabe. Mesela yani doktorê cildiye doktorî bin jî alana wî ne ew e. Sadece çi dike? Botoks dike, dolgu dike ama porê ilgilenmiş nabe. Rast e. Ama İrem Hanım wî havî spesifik bûye. Belkî ew caba xwe bo bistînin jî doktor got belkî siwab bikin mesela. Yekê ku di wî alî de li ser wê beşê ne wisa. Her kes îlgî farklı ye. Mesela îro xocê min mesela daha çok Getat de. Ama Getat de jî muhtemelen alê başık sem pir disekînî xocê min ser êşê pir disekînî. Mesela ev îlgî alana wî ye mesela. Ê mesela îlgî alana min jî mesela farklı ye mesela. Yani ev hebekî Yani dema em bêjin doktor bila em neyê bîra me ku li her tiştî dikarin binêrin. Komik nexweş mesela vê dira yanlış difikire. Direba doktor, doktor ilgilane wî newe ama cevabı gorî dilê wî belkî nede. Yani gorî soruna wî nede. Nede ê wî çaxê bê cevab dimîne. Rast e wê demê dibê ew doktor bikêrî min nehat. Ha, bar difikirim ama vê dira vê dira xusûsî pir değerli wî hevê ser disekirim kî ser kijan konê spesîfik bê bila herin ba wî doktora. Çünkü ew îşî ew uzman e. Rast e. Ê baş e wê demê em stranekê guhdarî bikin paşê em berdewam bikin. Sarı tu sara miniden Lale tu yarami Sarı tu sara mini Mehrume tu yaramini Şeve tu xewna mini der Lale tu xewna mini Şeve tu xewna mini der Lale tu xewna mini Sarı teci kaniye lale teci kaniye Sarı teci kaniye lale teci kaniye Deve kaniye berjerevle Deve kaniye berjere Deve kaniye berjerevdel Lale kaniye berjere Sare tu sara meni del Lale tu sara Sare tu sara meni Mahrume tu yara meni Şeve tu xewna meni del Lale tu xewna meni Şeve tu xewna meni del Lale tu xewna meni. Seheta te xweş. Îro stranê te hemû watedar in. Maneya hemiyan ji hev xweştir e. Li nefsa şevê ti xewna min î peyveke pir xweş e yanî. Ê baş em spas dikin mala te ava. Kevê xewna min muhaf demekî ji muhaf re zehf muhim e. Wisa. Min got ya îro stranê ku te gotin hemû bi hev qîmettir bûn. Dikevê xewna wê qelena wê baş e. Nizam keseke hêja heye tune. Stranê giştî ser fikrê însan de, kulturê însan de, ser wan pir disekine. Bir de tîj tişta yazikî ne werin. Ez wer Ez jî wan ez jî nas tîj yazikî. Belê belê ew ji hem pey. Yani aslında hem Doj mer sürprîz kiribûn. Ew û Hekîm ji me re nivîsandibûn. Em bêjin wek helbest nivîsandiye. Ew na ji muzîka wê çêkiribû pir baş bû. Carek me ji bo tixtorekî jî me Osman Xoce rast e. Birayê wî nivîsandibû. We jî kiribû wek stran. Gelek jî hêstiyar bûbû. Dayika wî wefat kiribû ji kanserê. Di wir de jî wek surprîzek we çêkiribû. Em spas dikin mala we ava. Belê mamoste, mamoste Hesen hinek jî em piçek we biwestîne em bêjin. Kerem ke. Di zistanê de pir qirka me em dibêjin dikevê ango em bêjin xaloqê me wisa diwerimin wisa bêjin bademcik ango. Ji wan rewşa de em çi bikin mamoste pir agirê însana derdikevê pir ta digirin. Piçekî giran derbas dibe bademcik li gor van Yani em bêjin yani ew tonsilit mesela zêde apse apse çêbûbê idab girtibê. Yan jî em bêjin bakterî plaqî li wir hebe tabî lazim e mutlaqa meriv here doktor. Yani li gora muayena doktor ya belkî doktor wisa lokal paqijiyekê bike li gor wîna carna yani lazim e antibiyotîk jî meriv kar bînê. Newra me behsa antibiyotîka kiriye mamoste ji ber ku ew giran e behsa zarokê biçûk mesela Mesela îro gelek mesela însanê mezin mesela romatîzma li qelb nexweşîn derbas kirine divê yanî romatîzma li qelbê min daye dibêjin ya ew qepaxê qelba xira dike. Ew jî sebebê wan yanî ew ji bademcigê em bêjin tonsillît em dibêjin. Ew jî talûka wê heye. Tabii ew streptokok yanî bakteriyek e wana Dikeve nav xwîna mirov ew qepaxê qelba digire li wê derê qepaxê qelba xira dike yanî. Piştre jî mesela ya ya qepax ya teng dibe yan jî em bêjin fireh dibe yetmezlik çê dibe. Ew jî sedem yanî ji çî ke yanî ji mesela ev tonsil ji tonsilîtê ye. Yani wê demê em ser guhê xwe ve navijin. Tabii yani ku mesela em bêjin Qirka mirov zêde xorimî bê. Meriv wextê mesela nikaribe tiştekî bixwe, bixuripîne. Laşê mirov zêde mesela germ bê. Mesela bi dermana jî wextê nekeve. Mutleqa meriv here doktorekî li gor wîna tedavî bibêne. Meseleyê wisa em bêjin ji bona ku mesela qelb zerar nebîne heta wextekî mesela mehê mehê carekê mesela penesilîn depo penesilîn jê re dibêjin tê îstîmal kirin. Tabii penesilîn jî piçek giran in. Milet piçek ji wan ditirsê lê tabii jî gere yani li xistexanê yani li xistexanê mutlaqa gere. Mamoste mesela hin cara dibêjin ya bademcik taşı Carna wisa tiştine spî di bademçikê me de çêdibe. Tişte ew çîk dibe yanê plaq çêdibe, bakterî plaxî çêdibe. Belê. Ew ji ber wê ye yanî. Tabii bakterî plaxî çêdibe. Tedaviya wê heye mamoste? Tişte ew yan antibiyotîk tedavîsi. Ama mesela hinek zaro mesela bademcikê we sürekli mesela wisa xwerimîne. Rast e. Zû mesela nexweş dikevin. Tabii ew ji ber ku mesela zû nexweş dikevin ew işte tonsilektomî yani çêdikin wan bademciga distînin. Divê demê baldar bin malbat. Ê baş e inşallah Yani wekî em bêjin yani em bêjin wekî dibê goştekî yani wisa zêde ye yani ew bademcik. Yani bi tedawiyê jî wisa çîk nabe yani wisa em bêjin piçûk nabe. Ê demê emeliyat hewce dibe. Tabii emeliyat tonsilektomi yani distînin bademciga distînin. Ji bona ku mesela çunkî ê wisa zarokê wisa dewamlî nexweş dikevin, zû nexweş dikevin. Ê tabii ew jî me got yani tehlikelî yani xisûsen li qelb dixe yani. Ê tabii zarok her tim jî nexweş bikeve ew jî tenduristiyê xera dike ne wisa. Belê. Ê baş mamoste spas dikim mala we ava. Mamoste me behsa porê kir lê em di bî türlü dibêjin ya em neketine mijarê de. Em têkevin wê konê jî. Wê demê em bikevin pê Pêvajoyeke çawa ye ez wê bipirsim yani süreceke çawa ye? Sürecek çawa ye? Ewilî xwîna wê em dinerin. Em xwîna wê de me got çi ka sorun heye tine gorî wê takviye em ê bidin. Piştî wê jî donor bölge em dinerin. Donor bölge. Dike bir de ka yeterince nakil bo çê be û dira por heye tine em ê dirin. Gelde ev bi dereceyê ensem dirin. Û dira er û dira yeterince donor alan hebe û gorî wê jî cê vebûye. Cê vebûye çiqas zêde bûye. Yani ew dira 5000 bese yoksa 2000 bese em wê dirin gorî wê. Hejmara wê Yoksa anakê bijî wala xoca dixwazim kî Hejî salî fotrafê min va ew e ez dixwazim kî wek hejî salî be lê dinerê vir jî en fazla karî 3000 dolar derxî wê çaxê pir wa boşluk alan dimîne pir boşluk alan dimîne tişkî çirkîn dibe. Mesela estetik nexweş kin. Alek pir mesela tepe çê nekirine sadece pêşî çê kirine wê dire jî hebikî alana wî hebikî birine dawî pir danexistine jêr. Ha ev jî çandiye yanî ne? Te para xwe çandî. Ne tiştek eyb tune ye yanî. Ama pir çi xweşê kirinekî ne belli ye mesela. Kes Wala min qet nizanîbû. Ana ez ez pê reşarım ma. Ez vê bernameyê de hîn bûme. Ama tu pir xweşê kiriye, kî çêkiribe, hem estetik çêkiriye. Pir baş çêbûye. Hem mesela pir danexistê jêr. Birine jor kî Wek orijinal çêbûye ne? Orijinal çêkirine çünkü Erê. Ateş jî çandiniye. Anha ez şaş bûm. Alê vertex em dibêjin tepe bölgesi nagire. Bera nagire û çi neçandine mesela. Ew jî seçimek rast çêbûye. Yani kî çêkiribe ekî profesyonel çêkiriye. Vê ya wî em vê dera wextê em çêdikin em va xusûsa pir dîqat dikin. Ya wî ya wî vê dera seçim me got gerek ewlê donor bölgeye ka yeterince heye. Hebe alan çiqas vekiriye em wê binirin û asya jî em vertes genelde em naçînin gerek wê dira em müdahale dikin. Em çi müdahale dikin? Hinek tablet, hinek losyon em çêdikin mesela bo mesela finasterid, minoxidil hinek ilaç hene em wana dikin losyon em lê didin ki bila wê dira çünkü saçê kîm ne mümkün e wê dira nagire. Wê çaxê em wê hepkî desteklemiş dikin. Em karin desteklemiş bikin wextê mümkün be tabii ew jî kök hebe tune be jî ew jî nagire. Ew jî nabe yanî. Wiha wî vê bir de talep çi ye? Yani wextê Alê Ekber bêje wala kas dixwazim kî heya vê dera giştik wek hecî salî be wala nabe. Mümkün e. Em nikarin wê çêkin. Yani wiha wê vê dera talep çi ye? Talep çi ye? Talep wî memnûn bike ev jî pir muhîm e. Va pênc hususa em dîqet dikin gorî ve pênc hususa wextê ew jî tatmîn be gorî ve ekîm başlamış dibe. Ekîm de jî wextê em dikin jî em gorî Wextê tepe jî çêbe gorî ew kanala wê ka çawa akiş çêbûye yanî saç yonê wî çawa ne em gorî wê yon didin kanala. Yoksa wextê mesela örnek vereyim kanal yek viyalî yek viyalî yek viyalî pir portçikî pir giş çêdibe ne pir tuhaf dibe. Wiya wê ka çawa şehê dike em wê sual dikin. Berê niha porê te çawa bû yona wê em wê dinerin. Û bi hebikî hebikî wextê görüntü jî wextê por hebin gorî wê pozisyona jî em yön didin. Yani hûn aliyê wê jî hûn diyar dikin gor wê na. Pir mühim e. Bir de cek wextê me derxist gerek em dikkat bikin ki kök zerar nebîne. Çünkü wextê kök zerar bibîne 3000 kök wextê derxist û hezar wê zerar dît kök. Hem por çû hem tu nikarî biçênî. Por çû çünkü bir daha ew por çênabe. Tu cê derxist Sifir. Ê bir de em pir six dernaxin. Yani mesela alankê de sed heb bin, sed heb nerxin. Ew ê alan de em nakin du sê sed. Bikin du sê sed, wê çaxê wê alana vala bibîne. Wê çaxê cihê em nederxist en ser. Wê çaxê jî ew der vala dimîne. Tabii wê der vala dimîne, wê de görüntü xerabtir dibe. Bir de wê çaxê sikar belkî çê bibe, belkî işte yara xweş iyileşmiş de be, sorun derkeve. Wê wê cihê me derxist pir gerek dîqatê em derxin. Pir alanê de pir kök de naxin. Asya jî çiqas enfeksiyon û iltihab de nekeve, siqat de çênebe wê hewê va xusûsa gerek em dîqat bikin. Em vana pir dîqat dikin û piştî wê jî me got çi cê tepe pir nagire em wê de qola qola em hekîm çê nakin. Pîreka pir xweş nagire em wê qola qola pîreka jî em nasînin. Ama alê zilama alê ê we işte erkek tipi dökülme be û alê pêşî be û alan jî çiqas dar be ew qasa xweş digire û yönê wê jî gorî yönê porê wî em xweş çê bikin tişkî doğal jî çêdibe tişkî wa gorî dilê wî jî çêdibe. Yani hem gor dilê wî hem jî em bêjin pirsgirêk dernekeve bûya wayî min tev digirin. Ez bawerim Hikmet Beg difikirê pora te baş e lê lê ê te jî rengê wî spî bûye. Te bêrê ku bi me de tê bi me de hêrs bikê. Pora pora reş lê bi çandin çênabe. Dibe, dibe, dibe ama bu çaxê görüntü xweş çênabe. Estetik xweş nabe. Yoxsa dibe, dibe ama bu çaxê estetik xweş xweş. Wê demê jî rengo rengo dibê. Beşik, ê bibe Beşiktaş. Nivî spî nivî. Şuradan şöyle alıp buraya getiriyorlar, burada kapatıyor. Mamoste mesela we got ya behsa pîreka. Ya pîreka dirêj e. Yani gor zilaman bêjin. Dema ku pîrek daxwaz bike hûn dibirin an hûn wisa dirêj çê dikin hûn çawa dikin ferqa wê çi ye? Berê me me porê jê dikir me dikir sifir numara piştî wê me nakil dikir ama anakê em hiç sifirlamiş nakin. Porê çiqa dirêj bijî dîsa em karin nakil bînin wê dira. Porê wê yöntem çê bûye. Sistem de bûye. Erê motorê wê ne. Ew motor mesela dora xwe dizîvire, şiwa dizîvire, por tam nazîvire, bera tam nazîvire. Wa dora xwe dizîvire, ew kök hiç por nehewce nake jêkî. Direkt ew dirêj derxî. Belkî piçek zehmetiya wê. Hebekî zehmetiya wê ji me zêde ye. Tu bike neke ew zehmettir dibe. Rast, ew hebekî zehmetiya wê ye. Ew jî yöntemik e. Berê niha mesela yöntemik din hebû mesela çawa dikirin? Alanê jêdkirin, cerahî olarak jêdkirin, plastik cerah. Tev çerm yani. Tev çerm nakil dikirin. Yani por tev çerm jê dikirin û nakil dikirin. Ay ew pir zehmet bûye vêga mamoste. Ew pir zehmetî bû. Bir de ew nexweşî dibû sebebê nexweşiya dibû enerjî yapıya enerjiya laşê te xera dikir. Me digot navê bozucu alan dibêjin. Ew bozucu alan çê dike wê dera mîgren tetik demiş dike, gerilim tipî baş ağrısı tetik demiş dike, komik nexweşî din tetik demiş dike. Tabii kene tu qetek jê dike yani. Ama ew berê ma. Yani berê niha yöntemik wer jî hebû ama îro yöntema îro Baş e. Çend saeta devam dike mamoste em bêjin ji bo Gorê nakil çiqas por zêde be gorê wê dişmiş be bo 2000 3000 nakil 3 saet 4 saet xelas dibe. 3 4 saet. Wek uyuşturma dibêjin ya mamoste hûn wê dê hûn bêrih dikin yani. Lokal ya lokal xwe vê dere tenê uyuşturmuş dikin ya jî nexweş radikeve genel anestezî dikin radikeve. Gor daxwazî. Tabii gorî dixwaze wî piştî şiyar dibe derbas dibe 4 saet 5 saetên xelas dibe. Tabii va yöntema yöntemê ne tercihê me ewlî ye ez te wê jî bêjim em xwe Ve ewlî tercîh nakin. Ewlî em çi tercîh dikin? Ka mevcut em çawa desteklemiş bikin? Ka mevcut em çawa zêde bikin? Û ka mevcut em çawa em qorumuş bikin? Em ser ve bêtir disekirin. Çünkü nakil ne kesin çözüme. Bir de nakil îro alê mesela sağlık turizmi berê name pir dikir mesela. Îro sağlık turizmi de algı pir zêde hesta Türkiye çêde bûye. Alê mesela Arap ülkesi, Avrupa mesela. Dibê Türkiye em dirin porê me xerabtir dibe, görüntü daha xerabtir dibe. Bo çi mevcut jî zû wek me got çi yani vê dera 2000 esker hebû xwarin dixwarin, xwarina wan jî sabît bû, tencera wan sabît bû. Te wê dera 5000 esker din dixist wê dera bû 7000 esker. Xwarin eynî ama esker zêde bû. Çawa bi zûtir Têr nake. Têr nake. Yani wî wî vê dera Yani beriya wê divê em laşê xwe hinekî hîn bikin wê demê. Em wisa bêjin. Yani erê eger ku denga wê dera çi xirab bibe, çi bibe sebebê polweşandin gerek wê sebeba çözmüş ki. Çözmüş de ki wê çaxê dibe çîm adam, görüntü çîm adam. Yani wê dera vala, wê dera tije, wê dera görüntü pir xirab çê dibe. Ji alê Arap, alê Ewropa jî algî ser Tirkiyê de vî awî pir xirab çêbûye. Ji em hebekî vê algiya bo xirab bike Em hebekî din ser wê dişixulin. Halbuki em lê dinêrin ji aliyê Ewropayê jî ji wî alî Tirkiye gelekî tê tercîh kirin. Ama berê niha bêtir dihatin. Ana kêm bûye bera tê yanî planlama wê xwe çê nakin. Yanî ka ev por hewce ye ekîm. Piştî tabî diçin dûr jî dikevin kontrola jî belkî nikarin. Ya piştî wê takîb tune. Çunki vê dira en tiştê muhîm berê wê altyapî rast bikî. Mesela donor alan canan dinirim pir kêm bûye. Pir zeîf bûye, saça kîm ne mümkün e. Yani gerek berê wê em hûr desteklemiş bikin. Wê direm beslemiş bikin. Belkî kök hûje, belkî işte mezoterapi, belkî işte takviye, hewce be. Wê direm piştî desteklemiş bûn, güçlemiş bûn, piştî wê nakil. Ama dinlerî ki kêm e, zayıf e, ê nakil çêkirine. Ne mümkün e. Bir de memnun edici çê nabe. Çünkü wê direm zaten zayıf bû û tevir jî derxist, tevir direm jî vala kir. Ê vir jî negirt, ê bû çi? Tişkî pir çirkîn çêdibe. Cewî avê vê dera öncesi pir muhîm e. Piştî wê pir muhîm e. Piştî wê jî taqiba wê muhîm e. Çünkü mevcudun got mesela hinek hûn dibînin mesela vê dera wê tije ye, vê dera wê tije ye. Ew vê dera pêşî hebikî vala bûye. Em çawa dikin? Em pêşî tenê çêdikin. Ê pêşî te çêkir, ev dera te çênekir. Ama porê hîn weşandina wê dewam dike, hîn dewam dike. Çünkü nakil Nakil e yani saç ekimi nakil ke yani mevcut desteklemiş nake. E de mevcut desteklemiş nekir. Te nakil kir. Piştî wê jî takîb te xweş nekir. Ê mevcû jî weşiya. Te vir ekpîş kir, vir veşiya. Görüntük pir çirkîn çêdibe. Peki mamoste em bêjin mesela dema weşandinê dest pê kir êdî me fêm kir ku ew nema vedigere. Wek we got niha em nîvî çêkin çê bikin çê nekin yanî li ku dê em dest pê bikin heya weşandin xelas bibe em nû çê bikin an em herin mudaxale bikin. Weşandin ömür boyu devam dike xelas nabe ema sebebê weşandinê eger tu tespît bikî û tu çözmüş bikî û piştî wê jî xweş taqîb bikî tu kengî bixwazî ekîm çêkî karî ekîm bikî wexta ekîmê hazir be. Yanî em bêjin te dî mesela em bêjin bi taybetî bi zilama re ev der vale dibe. Em li hêviya wê valebûnê nemînin wê demê. Tabii tabii. Yani aslında a mühim saç ekiminden daha bêtir mühimtir. Ê îro porê te îro çi hebe tu waya muhafaza bikî û tu waya desteklemiş bikî. A mühim ew e. Tu waya nekir mevcut tê muhafaza bikî piştî wê te ekim kir û ekîma û mevcut desteklemiş bikî. Gorî wê jî pênc heb madde me hene. Madde ewlî şampuan me got gerek durust be, rast be. Yani ekim bikî jî ekim nekî jî. Gerek ev durust be. A duduya gerek takviye te yani demir jî, magnezyum jî, D vitamini jî, B vitamini jî vana elzem in. Çünkü vana baş aktorê wê ne. Ama ê din jî mineralê din jî mühim in. Mesela silika pir değerli ye. İşte wekî din çinko değerli ye ya jî işte hinek Sülfat, fosfat yanî komik mîneralê me ê bo por jî değerli mîneral hene gerek vana jî cî dibin. Bo wê jî komik mesela ez tavsiye me hene mesela özel mesela Himalaya tuzu ya jî wek Himalaya tuzu komik hinek doğal mineral hene mesela. Wa doğal mineral ez wan tavsiye dikim. Tune bin jî supplement olarak hene ez wan tavsiye dikim. Ev pir mühim e. Asya jî me got hinek wextê genetiğe bağlı be ya jî işte genetik tipi şey erkek tipi ise ew dira hormon dengayê xirab ye ew dira desteklemiş dikim. Çir desteklemiş dikim finasterid, minoksidil wana desa didim. Belki wekî din ez xwe hinek özel karşıma min ez wana didim wan desteklemiş dikim. Ya jî sorun ne sorun kur de be sorun belki nur de be. Yani çünkü ana hormon boçe Her kesî heye hormonê ye. Testosteron ba her kesî heye ama hormon wextê çêdibe piştî wê yıkma wê çêdibe. Bav ya yıkma wê demek ki xweş çênabe. Xweş çênabe kî bav zêde dibîne. Bela zêde dibîne kî por diweşê. Bo çi yıkılmış nabe sebeb belkî barê qeraciğer be. Wê çaxê ew fazekî me got ya dî ew yıkım bo çi çênabe wê dira desteklemiş dikim. Yani wê dira sebeb çi be gorî wê sebeb jî. Ê mamoste ji ber ku dema me jî hindik me li ser ez ê biçek bipirsim. Mesela piştî me çand çend meha şûnde derdikevê? Yani piştî we çand çend meha de êdî ew por hêdî hêdî em bêjin wê derkeve. Ewilî cêt cînê diweşe. Diweşe ûndirê çend meha diweşe çünkü kök dibê ew tel jî tê. Ama ew tel heya kök xwe digire rûnê diweşe. Vala dibe. Berê diweşe yani. Ha berê diweşe ê nû derkeve. Ha ê nû derkeve jî ha şeş meha ûndirê şeş meha de ew rûnê. Hêdî di rûnê ha salkê tam rûnê. Mesela piştî ku êdî derket yan jî beriya ku derkevê şampana xwe em biguherînin an em neguherînin bi heman şampanê em berdewam bikin paqijiya wê em çawa bikin? Ewilî zaten wextê min nakil nû kir wê çaxê em dişon em rê wî didin gerek pir wa sivik Ne dewsînê ne Na na dewsînê û pir wa zêde nefirkîne. Nefirkîne hewkî köpük dixe ser de hewkî av dixe ser de paqij dike meha ewilî piştî wê hêdî hêdî Şuştun em rê wî didin. Yani ava gerim cemidî ferq dike mamoste? Ya çiqas hebikî oda sıcaklî bi çêtir e. Çünkü em oda sıcaklî pir tavsiye dikin. Bo xwîna wir zêde be, bo yapıya wî desteklemiş be. Çünkü çiqas aslında wextê serê xwe jî şo. Bo normal insan jî em oda sıcaklî em tavsiye dikin. Ava pir germ em tavsiye nakin zaten. Bo genel sağlık jî em war tavsiye dikin. Bo por jî were mesela çiqas oda sıcaklî be wesa makbul e. Yok bas baş e. Dawiyê de mesela mamoste min zû pirsim ê demê ew pora ku derket êdî. Te dî piştre em fön dikişînin nizanim em belkî hin tişta dikin ew na dirust e ne dirust e? E tabi vana vana Yani dîse zirarê nadê. E tabi kesin zarar de. Çünkü yüksek ısı e, di ki bo tu şekil bide. Ew yüksek ısı e, yani e, ew jî e, canlı tişkî canlı yani tişkî ne va canse. Îro te çermê xwe sürekli hava germ bide, hava germ bide ew yapı Nerê xira dibe. Yani ya jî mesela topuk dikenî ya jî işte tu nerî kom insana re çermevî yani kalınlaşmış be ew çermevî bo çi bila travma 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 carna fiziksel travma ye mekanik travma ye yani carna jî işte ısıya dalık travma ye ev ne gişt navê travma ne yoxtê çi xas va tiştê kuaförê tu zêde bikî boya mesela kî travma ye Isı travma ye. Vana giştik. Ev sprey, jöle, mamoste em van. Van tişta hemiya li xwe Travma ne ev jî ya pî xera dike tabii. Yani heya ji me were em wan kêm bikin. Çawa kêm bikî bo salixê jî baş e bo por jî baş e. Belê mamoste pirsek hatiye ez wê jî we pirsim pir israr kirine. Dibê Mehmet Xoce karê derbarê kirêçilanmê de hinekî agahî ji me re bêje. Kişan kirêçli ma kur? Tenê kirêçilan me nivîsandiye ez dîsa binêrim a dibêje di çokê dayika min de hene mamoste. Yani kireçleme Jî ya dawî em bêjin. Yani kireçleme konuyê hem ê ortopediye mevcut konvansiyonel tipe hem konuyê ê bütüncül tipe ye. Em çawa dikin em boy kireca bo çi sebeb çêdibe ê alî bütüncül tipe bo çi sebeb çêbiye em wê çözümü dikin. Çünkü îro kireçleme çiqas insan laşê insan pH'a wê alkaliya wê xerab be bi asidik Hep kedi direkt kireçleme. Çünkü asiti yapı bo çi xera dibe. Genelde tampon dike laşê insan bu pH'a bi asitik tampon dike. Bela tampon dike yapı xera dibe. Cebi abi asidik besleme bekirem değiştirmiş dikin. Em dikî bela alkali besleme çebe. Yani Akdeniz beslemesi tavsiye dikin ki ew direkt kireçleme devam neke. Yoksa tam ana kemi çözüm bikin. Gerekirse bela otoskopi çebe temiz be. Belki kök hücre be temiz be. Belki proloterapi, nöral terapi çebe bela yapı desteklemiş be. Ew kas bağı bir desteklemiş be ama mevcudun ew yapıya xera dibe. Bo dam neke gerek besleme şekli be alkali. Awli ew e şartê ez dibêjim. A duduya me got çi? Me got kireçleme. Yani PRP dibe, işte kök hücre dibe veya atoskopi widira belki müdahale gerekmiş be, ew çê be. Bana giştik bo wê hewî tedaviye. Bê mamoste ez gerek spas dikim. Doktor Mehmet Acû ji bo van agahiyên hêja em gerek spas dikin. Heya vir me we westan. Agahiyên gelek baş bûn ez bêjim spas. Gelek spas. Mala we ava. Doktor Hasan Demir mala we jî ava gotinek we yê dawî hebe ez karim bigirim mamoste. Ez jî spas dikim. Ega Mehmet Hoca jî hinek behsa bi çandina por kir. Yani îmaja Tirkiye got xerab ye. Sedem jî ev e. Yani îro li piyasê ev merdiven altî dibêjin ya. Rast e. Kesên nezana. Ev geleneksel tıbbê de jî, ev çandina por de jî yani însane got yetkiya wan tune bê, em bêjin ne yetkiya wan tune, em bêjin ne doktor in. Gelek însan van tişta dikin yani. Ji ber vê yekê jî encam baş nabe. Ji ber wîna em temaşa wan re vîna tewsiye dikin. Ê got her nê bakî yani ji aliyê tenduristiyê ve ji aliyê em bêjin estetîke vesaire yani illa hem gere doktorê tıp bin û wî eğitimî standibê û yetkiya wî hebê wî îşê wî însanê min her nê însanê zana yani. Wekî din ev ev ê bin merdiven altî ev ê got Nebê piçek arzan bê û nizam bila wisa bê û wek got bila wana neke. Ez vî dawî de ez wî nabêjim yani. Mala we ava mamoste em gerek spas dikin Doktor Hasan Demir. Ji bo heme muzîsyenan spas dikim yek bi yek ez nebêjim bila dem ji strana we re bimîne dema me hindik ma. Baş e vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe îşallah hefteyeke dê dîsa em ê li vê dêrê bin. Hûn jî li ber ekranên xwe bin li xwe baş binêrin hefteya we xweş dest pê bike bi xatirê we. Keçikê bi meş bi meş Xulama wa çavê reş Delalê bi meş bi meş Xulama wî kenê xweş Ramusanekî bide min wezê bêjim saet xweş Ramusanekî bide min wezê bêjim saet xweş. Yekta keş pirca belek, horî perî çavelek, kezî reş porî xelek, me heyme kir pir gelek. Yekta ket pirca belek, horî perî çavelek, kezî reş porî xelek, me heyme kir pir gelek. Gelo bê ka ew kî bû, ne bê yeke bû tî bû, yan yeke Amedî bû, yan yew Lahtedî bû, nawala Serhedî bû. Gelo bê ka ew kî bû, ne bê yeke bû tî bû, yan yeke Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, nawala Batmanî bû. Şex û şeng hat bi naze, bi evîna dilxwaze, bûye teyrekî baze, nizanim çi dixwaze. Gelo bê ka ew kî bû, ne bê yekê botî bû, yan yekê Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, na wele Batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû, ne bê yekê botî bû, yan yekê Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, na wele Batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû, ne bê yekê botî bû, yan yekê Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, na wele Batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû, ne bê yekê botî bû, yan yekê Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, na wele Batmanî bû. Nabkeve hoy nabkeve batil bende rahmet keve Nabkeve hoy nabkeve sırte singe rahmet keve Nabkeve hoy nabkeve batil bende rahmet keve Nabkeve hoy nabkeve sırte singe rahmet.